Guhdarên delal, di roja 22 Nîsanê salvegera rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Rojnamegeriya Kurdî 22 Nîsana 1898 de paytextê Misrê li Qahîrê bi navê Rojnama Kurdistan dest pê kir ya ku ji aliyê Miqdad Mîdhat Bedirxan ve hate derxistin. Rojnama Kurdistan tîpê erebî derkete ser saynaya dîrokê. Rojnameya ku şêla Miqdad Mîdhat Bedirxan ve dihate derxistin, ji ber zextê Osmaniyan piştî hejmara şeşan şêla kurê Bedirxan yê din Abdurrahman Bey ve ji nêvayê veşana xwe domand. Hemû hejmarê Kurdistan tevayî kurdî bûn, hin jî kurdî û tirkî bûn. Û ji ber meniyên siyasî û ji ber qedexekirina cihê çapkirina rojnameyê gelek car dihate guhastin. Hejmarên yekê heta pênca Kayîrê, şeşa hetanî nozda li Jenêvayê, ji bîstê hetanî bîstîsiya careke din Kayîrê, hejmara bîstçara Londonê, ji bîstpênca heta bîstneha li başûrê Îngilîstanê û hejmarên 30 û 31ê dîsa li Jenêvayê hate çapkirin û veşandin. Piştî Mîdhet Bedirxan Beg, Evdirehman Bedirxan Beg xwe da bin barê derxistina rojnamayê, di 47 me û 20 rojan de sirgûniyê di rewşeke dijwar de 31 hejmar hatine veşandin. 13 Nîsana 1909 salê de Rojnamaya Kurdistan ji aliyê dewleta Osmaniyan ve hate girtin. Ji sala 1967 wekî destpêka rojnamegeriya Kurdî hatiye qebûlkirin û herwiha vî awayî jî tê pîrozkirin. Her çende îro bi sedan rojnamayên Kurdî û televîzyon û radyo û malperên elektronî hene û em bawer in paşerojê de wê hê zêde bin û em hêvîdar in ev bîranîn bibe sedema pêşxistina rojnamevaniya Kurdistanê. Slav wê var bi xêr be temaşevanê delal ji bernameyê vîdeo veşaneriya teze ez Bêroz Turkî bi xêr hatina ve dikim. Temaşevanê delal beriya destpêka bernameyê me klîpeke biçûk pêşkêşî ser siyamî salvegera rojnamegeriya Kurdî temaşe kir. Yanî 22 Nîsanî salvegera rojnamevaniya Kurdî temam bû. Ez car din hemû rojnamevan û medyakarên Kurdî helkefta 120 saliya rojnamegeriya Kurdî pîroz dikim, spasiya wan dikim ji bo karên xwe yên birûmet û girîng. Dibe ku bê gotin qedera rojnamegeriya Kurdî jî wek qedera gelê Kurd bûye, welatperwer û rewşenbîrên Kurd jî wek gelê Kurd xizmeta wê karê miletperwerî de kuştin, îşkence, zordarî, penaberî û gelek hejarî dîtine, lê dîsa jî wê erka xwe ye hişyarkirina gelê Kurd bi zehmetiyeke mezin lê pêk anîne. Şikir îro gelek televîzyon, rojname, malper, kanalên YouTubeê hene ku Kurd karin riya wan ziman û çanda Kurdî biparêzin. Înternet û platformên wê bandorek pir mezin ser jiyana mirovan kiriye û roj bi roj guhertinan dike û bi rê wê êdî ciyan nêzîkî hev dibiye û sînor hatine rakirin. Ji bo Kurdan jî ev derfetek mezin e ku bi hêsanî çand, huner û zimanê Kurdî bê parvekirin. Ez nizanim çend kanalên televîzyonan, çend rojname û kanalên YouTubeê yên Kurdî hene, lê li gor min çend digihîje çend hezaran. Lê di roja me de derfetên herî hêsanî û bandor jî ser civakê bikaranîna çapemenî û medyayê ye. Çi rojname bin, çi malperê înternetê bin, çi televîzyon bin, çi kanalên YouTubeê bin, divê êdî ji nûçeyên bigire hetanî yanî bernameyên taybet, nivîs, metelok, henek, spor, konsert yanî hemû ev awayeke giştî bi Kurdî veşanê dikin. Rojnamegerî yek ji wan pêşeyên e ku tesîreke mezin ser mirovan, ser civakê dike û badewa nîne medya re dibêjin desthilatdariya çaryemîn. Yanî desthilatdariya yekem parlamento ye, duyamîn rêveberiya welêt e, kabîneta wezîran û siyamî jî dadwerî ye. Yanî divê çapemenî û medya Kurdî jî di vî warî de baweyeke pispor tev bigere û hemû rê û rêbazên zanistî di vî warî de divê bikar bîne. Lema çerçoveyê rojnamegeriya Kurdî de min xwest em îro dereqa rewşa û rola çapemenî û medya Kurdî ya li xerîbî Kurdistanê bi giştî binirxînin. Îro mêvanên bernamaya min e min in nûnerên rewşenbîrên Kurd yên berbiçav, rojnamevanên jêhatî mirovên gelek hêja ku di warê ziman de pir zîrek in, di warê rojnamegeriya Kurdî de jî xwedan ezmûn û kedek mezin in. Mêvanê bernamayê îro ne. Rojnamevan û prodûserê beşa Kurdî ya Rûdaw Birêz Ebdû Seydî, rojnameger berpirsyarê Ofîsa Kurdistan TV yê ya Stenbolê Birêz Mihemed Sandrî, berpirsyar û pêşkêşvanê Radyo Êrêvanê û rojnameya Riya Teze Birêz Tîtalî Kerem. Ez pir kêfxweş im bêvandariya we hêjayan, hûn bi xêr hatin, gelek spasiya we dikim ku we dema xwe da me, hûn beşdarî berdewamaya me bûn, mala we ava bû. Gelek spas. Spas dikim serçava. Sax bin, sax bin. Destûra me ez sohbeta me hêja rêzdarên hêja bi birêz Ebdû Seydî dest pê bikim ji ber ku îro bernamaya wî heye lê dîsa ji evî xatirê me neket û bi çend deqeyên xwe pêşkêşî li me kir. Gelek spas birêz Ebdû seba wê derfetê sax bî ez ê yanî zêde dema te nagirim çawa min soz da we. Berî çar salan me me re derfet çêbûbû birêz Ebdû re min bernamayeke xwe da civak û siyaset de pêwînek çêkir. Wê demê birêz Ebdû Seydî rêvebir rojnamevan û pêşkêşvanê beşa kurdî ya televîzyona Orient Newsê bû. Beşa kurdî ya televîzyona Orient News li Dubayê beşanê dabû. Zilamên gelek yanî hêja, pispor, şereze û welatparêz Barekî giran dabûn ser milê xwe, Ebdo Seîdî jî gel çend hevalên xwe çar salan kurtenûçe bi zimanê kurdî amede û pêşkêş dikirin. Mixabin beşa kurdî hate girtin. Çima behsa yanî ev beş hate girtin ez nizanim ez ê ji birêz Ebdo pê bihesim. Ew êdî çar sal e Ebdo Seîdî rojnamevanê jêhatî, pisporê pêşêxa, xortekî zane û şereze, karmendê Rûdawî ye. Ebdo Seîdî xelkê Kobanê ye, yê Rojavayê Kurdistanê ye. Xwendina bilind Zankoya Bêjeyî ya Helebê standiye, vê demê li Hewlêrê dijî û kar dike. Birêz Ebdo Seîdî, tu car din bi xêr hatî. Ji kerema xwe nek behsa xwe li me re bike. Cenabê we çar sal e li Orient TV dixebitî. Sedema çûyîna we ji vê televîzyonê çi bû û kengê we dest bi xebata Rûdawê kir? Destê te û haziran mêvanên birêz û temaşevanên me xweş bin. Gelekî spas bo va pesn û gotinê te jî gelek xweş e pêş ez bersiva te bidim. Ez bêjim gelek memnûn ku keda rojnamevanan jî neye xwarin û ji xelkê re bê temaşekirin ku ew jî çi kedê dibînin. Gelek caran dibêjin hûn tenê rûniştine û temaşeyê bûyera dikin, çar nûçeyê xwe dinivîsin û her keda we ew e. Lê bi rastî jî li vir ba karê me jî weke birê mêvanê me Delal jî zanin ew jî qêxe û xemek e, ew jî êşek e, ew jî kulek e. Di mesela girtina beşê me yê Orient de hinkî girêdayî meselake siyasî bû, hinkî meselake darayî bû jî. Te dî destpêka avakirina Orient de di 2010 dest pê kir. Piştre di 11 de piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir wê demê navê xwe şoreş bû. Bû meselake siyasî, bû telefizyoneke siyasî û nûçeyên siyasî û mijarên her wisa derfet da Kurdan ku ew jî weke beşekî ji xelkê Sûriyê bernameyeke wan a taybet hebe rojane saetek û li hember wê jî hîn bernameyê din jî zêde dikirin. Lê di berdewambûna karê me de li Dubey li Orient News me hewl da ku em karekî balkêş bikin çimkî yekem xelkê Ereb me derfet dane xelkê Kurd yê Sûriyê da ku ew ji zimanê xwe bi wêjeyê xwe bi kultûra xwe bi partiyên xwe ve xwe bidin nasîn di nav civaka Erebî de ev yekemin televîzyon bû bi rastî piştî radyoyê Bexdayê û piştî ku em bêjin hîn derfetên lawaz hebûn ji aliyê derve. Mesela girtina wê beşê jî çimkî bi bûyerên siyasî li Rojavayê Kurdistanê girêdayî bû hinkî bihêzbûnek li nava Kurdan çêbû hinkî zext li me hate kirin hinkî tişt biryarên dijîn me hebûn ku em bi cî bikin me jî nikarîbûn yanî di wir de hinek prensîp hatin guhertin hinekî fişar çêbûn me herekî xwe da aliyekî hineka ji me karîbû berdewam bike hineka jî nikarîbû weke min min got nikarim lê sedema din ya sereke jî mesele girêdayî darayî bû ku jêderên darayî pere, moçe û tiştê wan ku ser wê televîzyonê hatin birin kêm bûn, neçar bûn êdî karê me jî lawaz bikin. Lê bi saya Xwedê niha em dibînin cihê rojnamevanên Kurd di nava Kurdan bi xwe de heye û parastiye jî. Pêwîstiye bi derfetên lawaz nake ku em xwe bisepîrin wê. Ez dora salekê kêmî salekê piştî Orient News min li Sky News kar dikir li Abu Zabî. Lê Rûdaw destê wan xweş bin gazî min kirin û eger tu hez dikî em kêfxweş bin tu jî yek ji endamê malbata me bî û ez tevlî wê bûm di meha pêncan 2017. Ez li vir im heta roja 2017. Piştî sê çar roja dinê dibe çar salê min li vê televîzyonê. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Karekî xweş dikin. Gelek spas bi rastî birêz Ebdo. Yanî ez wisa dihesibînim wisa jî heye medya Rûdaw kanaleke pêşkeftî û xurt e di nava televîzyonên Kurdî de. Ez dua dil û can pîroz dikim ji bo karê we yê hêja Rûdaw. Rûdaw yanî bi çar zimanan yanî Îngilîzî, Kurdî, Erebî, Tirkî ne beşanî dane û du zaravayên Kurdî Soranî û Kurmancî. Yanî ofîsê Rûdawê dîsa li kîjan welatan heye birêz Ebdo û çend kes tê de dixebitin Rûdaw çend salî ye gelo ev yek? Rûdaw te dî li dawiya 2012 13 ava bû pêştir wê rojnameyeke Kurdî bû. Karê xwe hewl dide bi awayekî profesyonal bike. Hewl dide xwe bide beramber kanalên cîhanî yên mezin. Yanî bi rastî Rûdaw rêzdariya min ji hemû kanal û rojnama û karên rojnamegeriyê bi Kurdî dikin rêzdariya min ji hemû kesî re heye lê Rûdaw weke asteke cîhanî li pêş me vekir ku Kurd ne tenê mehellî bin, ne tenê xwecihî bin, ne tenê ser asta her çar parçeyan bikin. Bawer dikî tu yanî ji 24 saetên weşanê Rûdaw ez karî ji nêzîkî çar pênc saetan cîhanî ne. Di nava hewalên Kurdistanî karê cîhanî jî têne kirin. Peyamnêrê me em dişînin welatên her derdorê jî. Ofîsên me li her derdorê hene. Te got ofîsên me li kê hene? Li derveyî her çar parçeyên Kurdistanê li Rûsya, li Ewropa, li Almanya, li Fransayê hene, li Amerîka hene. Me hewl daye rêveberên me destê wî xweş bin birêz Ako Mihemed hewl daye li Awistralyayê veke. Pir caran Freelance li gelek welatên din jî çêdibin. Li hember vê yekê jî şandên Rûdaw hene. Meselen Yanî ser asteke baş e ya ser asteke car caran bûyereke nexweşî bûbe meselen dişînin welatan, dişînin deran, dişînin deveran derveyî vay welatê ku min ji te re bi nav kirî. Saeta we xweş. Ez yanî Birêz Ebdo, Tirkiyê sê kanalên televîzyonê ku li Bakurê Iraqê ne, di nav wan de Ajansa Nûçeyan ya Kurdî jî piştî referendûma Herêma Kurdistanê ji weşana Turksatê derxist. Niha çawa ne gelo? Dîsa wisa ne rewş. Ya Turk ser Turksatê naşxule êdî. Helbet Helbet nana hemû televîzyonên din jî bi saya Rûdaw bi saya ew nêrîna profesyonel ku Rûdaw pê re dibe ji ber ku ew destpêk bû. Kanalên din jî li hev temaşe dikin hevrikiyeke pak çêbûye. Televîzyonên din jî bi min xweş niye ku ez nav bikim wana. Televîzyonên din jî Belê fehm dikim. Weke Rûdaw gavên cîhanî bavêjin jî. Niha em dibînin jî asta televîzyonên berê ku gelek mehellî bûn, gelek derveyî herêmê Kurdistan dernediketin, kêm caran me didît raporek ser Kobanê yan ser Şemzînanê yan ser Mahabadê heye. Niha em dibînin ew na jî bi heman şêweyê profesyonel kar dikin. Ev jî hevrikiyeke baş e, ez wê kedê pîroz dikim, ez kêfxweş dibim ku hevrikî navbera hevalan û prodûseran û kanalan de hebe, her yek hewl bide karê herî pêşketî, herî herî profesyonel pêşkêşî gelê xwe bike. Rojnamegeriya Kurdî zaten bi vê awayê ez dixwazim vê xalê jî ji hevalê xwe re û ji temaşevan re zelal bikim. Di va deh salên dawî de me dît ku tiştekîn ecêb di medya Kurdî de çêbûye. Me dît ku televîzyon hewl didin xwe bikin HD, kanalên baş bikin. Me dît ku peyamgirên xwe me dît ku ofîsan vekin, me dît ku bi zimanê din pêşkêş bikin. Tiştekî xeter e û xweş e ku ez vê jî bêjim ku Kurd bi zimanên din, bi zimanên biyanî hewl û nûçe û rewşa Kurdistanê ji xelkê re nîşan bikin. Tîtalek heye mesela pir care min dîtiye, mîvanê me ye dengê me dibîse, tiştên Kurdî, tiştên Kurdistanî ji civaka Sovyet bi tevahî re berê û niha Rûsya re aşkere kiriye. Ev karekî pîroz e ku xelkê Rûsya Bi rewşa Kurdistanê bizanibe bi riya kesên weke Têtalê Kerem. Li hember wê yekê birêz Mihemed keda wî jî heye ku civaka Tirkî Belê, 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 rewşa rast e. Kurdistanê naskirin bide. Hevalê me yê din ku li astên televîzyon û kar medyayê erebî kar dikin, Kurd in, rewşa Kurdistanê vediguhêzin wê deverê 23 welatê ereb hene ne gelekî karekî kêm e ku em bêjin veşêrin. Destê wan xweş min her kesê ku. Kurd e ji zimanê biyanî re kar dike û xelkê biyanî bi rewşa Kurdistanê dide nasîn. Birêz Ebdo, yanî ez dixwazim hinekî behsa medya Kurdî bikim, yan demeke dirêj e hûn kar û barê ragihandinê Kurdî dikin. Yanî hûn rewşa medya û çapemeniya Kurdî û rola wê îro çawa dibînin? Yanî gor ve pirsgirêka herî sereke ya rojnamevaniya Kurdî çi ye û çiqas pêş de çûye û rojnamaya medya Kurdî? Çi dikarim bêjin? Mişkelek heye belkî xweş bê belkî nexweş bê lê dibe em bêjin. Tevî çîrok Kerem. tehlin jî lê dibe em zelal bikin. Her karek ku heger dahata wê pereyên wê tune bin dive rojeke roja bimre. Çimkî pêwîstiya her kesekî bi dahatek heye ku wî bijî, çi malbat be, çi gund be, çi Fînans, welat bê be, fînans. çi deste bin, çi sazî bin. Mişkelake mezin ya medya heye ku tu karekî belaş e, tu dahata xwe tune ye. Ez îro nûçeyekê ava dikim, saetekê bernameyê me heye, tu meselen kar dikî, tu dahat ji te re nayê. Gişkî piraniya karê xwe xwebexşî ye. Ev dibe kêşe. Çeyek. Yanî heger keseke wek te dilsoz be, wefadar be, hez dike berhemê xwe bîne, dibe ku ta salekê karibe, ta du sala karibe. Lê piştre heger dahat nebe mişkele ye. Di dema ku dahat hebe jî dive tu li gor xwediyê wê dahata tê te tu car caran ne serbixwe bî. Mesela me pir dît caran li medya Bakurê Kurdistanê eger em bi nav bikin yên Tirkî weke kenaleke TRT 6 heger ku li gorê dahatê û li gorê xwediyê wê kenalê kar neke ew kenala berdewam nake. Hemû tişt gelek wa jî çêbûne. Serxwebûn 100% di medya kurdî de tune ye. Me li dît jî li ser astên Rojavayê Kurdistanê û li ser parçeyên din jî eger ne mesele partîtî be, eger ne mesele rêxistinî be wê medya hîn gavên baştir bêje. Di vir de ez dixwazim tiştekî bila fêm nekin ku pes ne û ez dixwazim cihê xwe li Rûdaw xweş bikim. Cihê min berê di Rûdaw de heye. Lê ez ê dixwazim bêjim ku Rûdaw ev derfet çêkiriye hetanî niha Min nedîtiye kesî ji min re ji rêveberan ji ewan gotiye ev nûçe te dijî filên kes bû lê bila wilo be yan bila wilo be. Çawaniya xeberê bi azadî ez çêdikim. Yanî weke kesekî ser bi xwe televîzyon saetekê rojane mecale didê min ez çi bikim. Heman tişt hevalê min hane ku Rûdaw jî kar dikin bi heman awayî ne. Min nedîtiye tu caran min tiştekî bêjim yek ji min re bêje rêvebirek yan ji aliyê hikûmetek min re bêje Yanî kekê Ebdo amadekirina bernamayên te hûn serbest in gelo hûn serbest in keke amadekirina bernamayên xwe de hûn serbest in. Ez kanim vê temam bêjim 100%. Aha. Ha saeta we xweş. Yanî pirseke jî zanim dema te dik maye kek. Bêjim ku ew xala azadiyê ew ji kerema te Ew xala Ev gelek girîng, ev pir girîng e yanî. Dezgehê din de nedîtiye. Belê bi rast e. Yanî bi dêrîna cenabê we yanî kîjan beşa Kurdistanê de mafê rojnamevanê Kurd têne pêpeskirin û divê çi bê kirin ku pêşiya pêpeskirina mafê rojnamevanan bê girtin birêz Ebdo? Nebûn û hebûna vê pirsê girêdaye û heta kê derê şarezaya me li ser medya hebe. Nebûna dewletekê dihêle ku medya jî ji civaka kurdî, ji saziyên kurdî re karekî nû be. Em baş dizanin temenê rojnamegeriya me destê wan xweş bin û rehma Xwedê li giyanê wan be ku hewqas sal dûv û dirêj e li welatekî weke Misirê çêkiriye dêmek hewnandina hebûna medya Hebûna ragihandina kurdî em karin bêjin di va çend salên dawî de fereh û nû bûye. Bixwazî nexwazî tevî ku temenê xwe ji 1880 û heta roja îro ye lê medya ji me re nû ye. Ez karim bêjim temenê xwe belkî 50 sal be biriya teze bi vir de be bi dengê dex vir de be. Meselen ji wê demê ve em karin bihesibînin ya kevin de nakê her destî. Civaka kurdî bixwazî nexwazî medya teze nas dike ye. Kêmasî wê gelek hebne, şaşetî jî wê gelek hebne û fêrbûna awayê ragihandinê wê ew jî qels be. Lê bi saya Xwedê, bi saya hebûna kesan, bi mamostan û bi. Awayê ku mirov xwe fêr bike û xwe pêş bixe gavên gelekî mezin avêtine. Li ser asta Rojavayê Kurdistanê me dît wexta ku Rêveberiya Xweser hate avakirin 2011 û vir de ve gelek hevalên me rojnamevan hatin girtin, te'de li wan hatin, Hatin kuştin, hatin belê. Rojavayê Kurdistanê hatin zindankirin. Lê çima em wa tiştana îro nabînin? Demek tecrûba Rêveberiya Xweser çêbû. Demek xelk jî, rojnamevan jî fêr bûn çawa danûstandinê li gel hikûmetê ku ew lê ne dikin. Ev astên mezin in, astên pîroz in, derbas bûne. Şikur ji Xwedê hîro em dibînin yanî pir caran malperek ez carna dibîsim tevî karê min ê rojaneyê jî kurdî ye û berhemê xwe hene û çap dike vir de û min pê nebîstiye. Wate gelek bûne. Ne tenê televîzyon, ne tenê radyo, ne tenê Gelê min jî jor te got. Lê malper jî karên pîroz û mezin dikin. Kek Ebdo bêguman medya ku pêş bikeve yanî li ser xwe be pêwîstiya medya kurdî bi kadroyên profesyonal heye. Yanî pirsgirêka kadroyan heye gelo li texmîna cenabê we ev pirsgirêk heye? Pirsgirêka kadroyan. Bixwazî nexwazî, bixwazî nexwazî em jî mirov in, têkevin şaşetiyan jî, carna biryarên çewt têne standin, carna karên ne li gor em dixwazin çê dibin jî lê ketin û rabûn, ketin û rabûn dihêle ku wextekî ji wextayê dî em bisekinin û fêr bibin. Ez bawer Na ez dereqa çi dibêjim zanî yanî xebatkarên bo xebatkarên televîzyonê Problem heye dîtina xebatkarên televîzyonê rojnamevanan heye ev pirsgirêk. Ti dezgeh ti dezgeh ti dezgeh bê problem tune û ti rojnamevan bê problem nînin. Çi kar hebet her kesek dixwaze li gor daweta wî li defêxî. Lê hema ev tiştana carna dibin carna nabin. Carna nayêne kirin. Te nas kir. Nebûna dewletê dîsa weke gava dînê min gotî û hebûna va partiyên pir zêde dihêle ku yekî bandor li serê çapemeniyê jî bibe. Dikarî bî li gor kîjan terefî bî, kîjan terefî nebî. Yanî ew jî dibe kêşeyek lê dîsa ez nabînim pirsgirêkeke mezin. Ez bi hêvî me wê ew gava were avêtin û derbas bibe jî. Nakê nakê asta ku bibe şer di navbera vê dezgeha ragihandinê û vê partiyê de. Yanî pirsa dawiyê ez dî bi soz dabû ez gerek zûtirî dem li we cenabê te berdim. Li gor cenabê we ji bo pêşketina televîzyonên Kurdan divê bernameyên çawa bên amadekirin û kesê ku van bernameyên amade bikin li Kurdistanê hene yanî têrê dike kekê Ebdo? Bernameyên çawa li pê zêde çêdikin? Yanî ez texmîna min Şebabî hêja Belê. Kerem bike, kerem. Kesekî pirî hêja û delal anî bîra min. Mehdî Mutlu ku berê di Orîentê jî em bi hev re me kar dikir û piştre di Rûdaw de jî me bi hev re kar kir û niha jî li televîzyona War TV ye. Kesekî jîrek û kes ew wî hişt ku ez bi nifşekî ecêb hest bibim ku ji dûr û dirêj ve kar dike û dike. Medya Kurdî helbet qelsbûnê wê hene. Qelsbûna wî wexta ku zêde bi partîtî ve tê girêdan sînorê wê teng dibe. Karê wê tozekê lawaz dibe. Lê em dibînin ku hîro bi hewqas kenal û bi hewqas medya û bi hewqas Radyo û bi hewqas weşan û bi va hebûna teknolojiya nû ku Kurd jî bi teknolojiya ecêb hez dikin bijî ji wan re, ez dibînim ku kêmasî û qelsbûn gelek kêm bûye, hember wê yekê pêşketin çêbûye. Aniha ez karim ji te re bêjim medya rûsî 100% bi kurdî û bi erebî nîne, kêm e. Lê medya kurdî bi rûsî gelek heye. Medya Tirkî di va çend salên dawî de bi tirkî çêbûye lê medya kurdî bi dehan salan ve bi tirkî heye. Wate çi ye? Em weke kurd ji hemû zimanan, ji hemû xelkan, ji hemû çandan re vekiriye. Ev dihêle bi xwe bibe sedemek bo pêşxistina medya kurdî. Bi nêrîna min kurdan di warê rojnamegerî de têra xwe dîtine. Çi televîzyon, çi radyo, çi rojnameger, çi ê çapkirî, çi ê nivîskî, çi ê hane online. Ez bi nêrîna min êdî têra xwe dîtine. Di giştî astekê ku êdî em pir caran nas nakin filan kes kî ye û ne kî ye. Gelek çêbûne, destê wan xweş bin, bereket bûne. Ya girîng ez ji wan bi hêvî me ku berê. xwe bidin ziman û welatên din, bi rûsî, bi ermenî, bi zimanên erebî, bi zimanê îngilîzî, bi frensî, bi almanî, bi hebûna şerê Sûriyê nifşekî gelekî mezin ji xelkê me Sûrî berê xwe dane Ewropa, li Ewropa niha her kes ku li welatê lê dimîne bûye rojnamevan. Li Almanya ez nas dikim kesên me hene, li Hollanda nas dikim, li Fransa nas dikim, li Brîtanya nas dikim, gişkî bi dezgehê wan de kar dikin. Xala herî girîng îro ku ji Kurdan tê xwestin ev e ku tu cîhanê bi doza xwe û bi xelkê xwe bidî nasîn. Gelek spas. Gelek spas Ebîdî yanî îsal ser çawa got ser 20 saliya salvegera rojnamegera Kurdî temam bû. Xwaz gotinên we hene ji bo medyakarên Kurd û Ebîdî xatirê xwe ji we bixwazin birêz Ebdo. Bo vê salvegera rojnamegeriya Kurdî çi dixwazin bêjin rojnamevanên me? Belê ez tême çavê her kesekî her rojnamevanekî ez tême çavê wî ku li gelê xwe li xelkê xwe li gundê xwe li bajarê xwe xwedî derdikeve. Dema şerê Kobanê de wexta ku DAIŞ êrîş dike malbata min jî li ser sînor û hinek dibin topbaranê de mane wext kê sebra min anî min dît dunya û giş piştgiriya min kir ji Kurdê me bigire hetanî Ustralya û Amerîka ve. Ya girîng hev e ku mero bi êşa hev bizanibe. Wexta ku em binên Xwedê nekirî bûyereke xerab çêbiye em li Xwedî lê derkevin. Wexta em binên kesekî binê Tîtalê Kerem û Mihemed û hevalê me din e ku gelek in gelek in em binên berhemdar in destê xweşiyan li wan bikin keda wan pîroz bikin piştgiriya hev bikin. Hevrikiya pak wê hebe û ez bi hêvî me tim bimîne hevrikiya pak nebibe dijetî û şerê hev bikin. Xweziya min ji rojnamevanan ev e ku bes xwedî li xwe derkevin. Gelek gelek ji we razî be birêz Ebdo Seydî ji bo beşdarbûna we di vîdeo veşana me de û we re jî veşaneke xweş serkeftî dixwazim. Gelek spas ku hûn gel me bûn. 27 deqe min bi heft deqeyê te dizî. Dîsa mixabin wekî tê cenabê te gerek here lê ser çavê me re hatibû û xura te xêr be kekê Ebdo. Spas. Eger dema te hebe, dema te çi bi kerem bike. Di vir de ez dixwazim silavekê bigihînim. Silavekê bigihînim ez silavekê bigihînim karmend û kesên ku di riya teze de jî kar dikin. Ew ne jî wextekê ji wextan kesekî me tune bû me li wan temaşe dikir û me pir Ava berpirsyarê riya teze kekî dîtal me ji wan wergirt. Destê wan xweş. Belê belê. Spas spas. Nem wa Spas. Dema te çêbû dikarî vegerî em dîsa demekî li vir bine na gerek mêvanî din re jî xebetim xatirê te gelek spas. Spas. Dest xweş Da ku ez derbasî kek Mihemed Westan kek Tîtal da ku ez derbasî bal kek Tîtal bibim kek Mihemed destûra we. Serçavê. Başî serçavê we dinê be. Yani em radyo hêçka kekê Ebdo jî got dereqa Giringiya riya teze, Radyo Yêrêvanê yanî Radyo Yêrêvanê eva çawa rûpêleke dîrokî ye ji bo me. Bi xebat û xizmeta mezin yên kesên wekî Hecî Cindî, Emînê Evdal, Xelîlê Çaçan, Ehmedê Gogê gelek din yanî sala 1950 de dest bi karê veşana xwe kir. 66 sala di veşanê de ne di Radyo Yêrêvanê de Gelek gelek ronakbirên me yên hêja berçav kar kirine, keda radyoya Êrêvanê beşa Kurdî di hişyarkirina gelê me de bê hampe ye bi rastî. Yanî radyo tiştekî bêsînor bû, dijmin nikarî rê li ber bigirin û dengê radyoya Êrêvanê diket her maleke Kurdan. Hemû beşên Kurdistanê dihatin gudarîkirin, taybetî Kurdistana Bakur. Gelê me yê Kurdistanê di nav zordestiya dagirkariyê de mezin bûn, di nav jiyaneke qedexekirî de û dergehekî bi wan vekirî bû, ev jî ragiyandina Radyo Yêrêvanê bû û bernameya Radyo Yêrêvanê çiya û baniyên Kurdistanê bi dizîka we gudarî dikirin. Bi saya veşanên radyoyê zaroktiya xwe de jî me Kurd û Kurdistan pê nas kir, me gudarî dikir û em pê tesîr bûn. Dengê bêjerên radyoyê yanî gotinên wan, serpêhatî, têkoşîna Agît û lehengên Kurd, stran, dengbêjî, çîrok, destan em yanî ser yanî bandoreke mezin li ser gelê Kurdistanê dikir. Divê bê gotin wekî bêtirî 3000 stran û klamên Kurdî hatine qeydkirin di radyo di radyo Êrîvanê de û elbet jî taybetî keda Kekê Xelîlê Çaçan Muradov jî pir e ku warê qeydkirina klaman de 24 salan serokatiya radyo dikir. Xanima wî jî Eznîfa Reşîd jî 27 salan spîkera radyo bû. Yanî mirovên gelek hêja û yanî emekdar tê de xebitîne û 100 heyf û korayî 100 heyf û korayî seba vefata emekdarê mezin karmendê Radyoya Kurdî ya Yêrêvanê mamosta Keremî Seyad berî mehekî zêdetirî mehekî evî koça dawî kir. Yanî belê mirin tiştekî zanî çawa ye xezayî ye yanî lê vefata mirovên yê mînakekî Seyad Keremî Seyad ev yanî mirovê xîretkêş emekdar pir şevat û bindayîke mezin e. Yanî her çi qas sal derbas bin jî ev ji dilê gel, ji dilê malbet, heval û girê xwe hezkirê xwe yanî tu cara dernakevin û bila rehma Xwedê rehê kekê Keremî Seyad be cî û mikanê wî bihiştî be serê gel û malbeta wî sex be kekê Tîtal yanî bavê te yê rehmetî radyoyê Rêvanê da 56 salan yanî nîv qurneyê zêdetir kar kiriye û bi dengê xwe yê zelal û xweş veşanê kiriye û dengê nemir Keremê Seyad Yêrêvan xeber dide bi rastî jî bibû sîmbola dengê me dengê Kurdên Sovêta berê. Dibê bê gotin temaşevanê delal kar û keç kekê Keremê Seyad Tîtalê Kerem û Leyla Kerem jî radyo de dixebitin. Îro berpirsyarê Radyo Yêrêvanê ya beşa Kurdî û ya Rojnameya Rêya Teze kek Tîtalê Kerem mêvanê vîdeo weşana me ye. Gelek gelek spas birêz Tîtal ji bo beşdarbûna cenabê we li bernameyê me de bila rehma Xwedê rehê bila rehma Xwedê rehê kekê Kerem be bila Xwedê ji ket emekê wî razî be. Rastî jî vindayeke gelek mezin e lê berî ku ez dest bi bikim ez dixwazim hinek nasiya we bidim temaşewanê me hinek min dirêj kir yanî ez dixwazim cemaet we nas bike kekê Tîtal. Tîtalê Kerem sala 1965 malbeteke rewşenbîrên Kurdaya bi nav û deng Nemir Keremê Seyad li Ermenistanê ji dayik bû zaroktiya kekê Tîtal daçe Ermenistanê talînê li gundê Heko derbas bû. Heta kalkê kekê Tîtal jî Seyadê Xalid mirovekî gelek jêhatî û xîret xîret yanî xwedî xîreteke mezin bû gelek hez dikir ku ewletê malbeta wî xwe bidin ser ya xwendinê û bo wê yekê jî kekê Keremê Seyad û birê û birê birê birayê wî rehmetî Mirazê Seyad heta kurê wî Tîtalê Kerem xwe dane ser ya rewşenbîrî û kekê Keremê Seyad yanî xwe rojnamegeriyê girt lê birê wî birê wî dîrokzaniyê. Yanî kekê Keremê Seyad sala 1960 teklîfî radyo dikir ku ev beşa Kurdî te bixebite. Tîtalê Kerem jî li Yêrêvanê piştî temamkirina dibistanê, temamkirina qoxiya eskerî, temamkirina unîversîteta bi zimanê biyanî zimanê Îngilîzî yanî sala ez bêjim kengî bû kekê sala 1980 neha erê kekê Tîtal. Cenabê we belê teklîfê radyoyê kirin te hemen demê tu unîversîtete jî hîm dibûyî û hîngê belê hîngê we heta roja îro ew 30 salî zêdetir e kekê Tîtal yanî radyoyê de kar dike û hemen demê jî sala 2010 berpirsyarê Rojnameya Teze ye wek edîtor e û sê ewledên wî jî hene şikir keç û kurê wî jî xwendîne dox dirin kurê biçûk ji mektebê hîm dibe yanî pêşên me xweş gotine her giya dibe ser koka xweş hîn dibe ji malbeta çê ziretên çê derketin rastî ji siheta xweş kek Tîtal car caran mirov bi vîna qederê bi xwestina qederê pêşeyek ji xwe re bijêre. Çarenûşa min jî bi vî rengî zivirî yanî ez ê paşê bêjim çima diyar e ji bo xatirê bavê xwe we pêşî rojnamevaniyê bijart yan xwestina we bû yanî cenabê we çata çawa kete nava kar û barên radyo Yêrêvanê eger ne rojnamevanî cenabê we dixwest bibe kî kerem bikin. Berê spas dikim. Berê her tiştî ez we hemiya silav dikim. Xebatkarên temamiya malpera me teze stûdyoya we mêvanê stûdyoyê kek Mehmet û hemû temaşevanê we jî xwendevanê we jî hemiya silav dikim. Ser çawaratî gelek spas. We ew pirsa da min bi rastî jî piştî demamkirina mektebê û paşê li unîversîteyê salê ewlin meremê min tune bû ez bibime rojnamevan zanî. Ez hetanî sala kursa sisiya de min dixwand. Ja bavê min ji wê hat ji rojekê ji ser karê xwe hate malê got got rahmetiyê Ahmedê Gogê got ew. Te teklîfî radyoyê dike, vexwend radyoyê dike. Aha. Min jî got bona çi? Got nizanim. Lê evî zanibû, aqasî zanibû wekî meremê min tune, wekî ez nêtam armanca min tune ez herim bibim rojnamevan. Got na te vexwendî radyoyê dike, ê carekê du du care paşê got şerm e em bijin. Min got ez naxwazim erkê bo îşê radyoyê ye, min got ez radyoyê de çi îşî bikim? Aha. Ji kona got got gere herê. Got yeke em bijin ya te ew ê humanîtar in em bijin ew dersê humanîtar in ew in tu dikarî rehet nivîsara te ewa te jî heye tu dikarî binivîsî got dikarî herî bixebitî. Êdî ez çûm lê min dîsa nedixwest. Îja Amedê Gogê Remetî ez birim qatê çara wira radyoyê gote ew ê operator got tekstekî niha em ê bidinê de wira bixwîne tu dengê wî binivîse. Çawa Belê belê. Îja heldan ez ketime stûdyoyê tekst dane min min xwend ê pişt re ewî gote min got de here malê em ê paşê te re telefon kin. Ez rabûm lê de matim malê dîm bîr kir bû zanê em bijin êpê cewaq derbas bû. Weke de 15 roja derbas bû. Bo çi? Çimkî wira radyoyê de hêna Sovyetê de wextê dixwastin qebûl bikirina ser îş boy spîkertiyê be boy ew boy spîkertiyê gelek hesab girîng bû. Komîsyon berev dibû. Wira rûdiniştin Konkurs çawa pêşbirk çi belê belê. Belê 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 pêşbirk Em jî wek konkurs spîkerê Ermenî bûn, spîkerê wira yê eyan yê berê em bijin profesyonel rûdiniştin. Belê. Yê miletê me jî rûdiniştin gudar dikirin û pişt re her yek fikra xwe digot. Eger bata qebûl kirinê digotin gerekê derbasî ser îş be. Ev piştî çend roja min re telefon kirin got gerekê tu bê radyoyê îş bikî. Ê min jî got ez dixwînim niha unîversîteyê de dixwînim nikarim. Got na got qet ber xwe nekeve roj here dersê xwe êvarê jî were zindî bixwîne. Radyoyê de wî çaxî saet û nîvek bû. Bernama me saet şeş hetanê heft bû paşê neh û nîv heta deh. Ez çûm êdî çûm a wî çaxî de paşê ez xebitîm ê pişt re paşê min dest pê kir reportaja jî hazir kirim bere bere. Aha şeker êdî 30 sal e dixe. Belê belê heta roja îro êdî Xwedê 30 salî zêdetir e dixelkekî tê tal yanî ji kerema xwe hinekî behsa radyoyê li gindar bi rastî ji mirov wisa dixwaze bêje xwedî dîrokeke dirêj û dewlemend radyo Yêrêvanê hinekî kurtî ji me re bike cenabê we yanî min îro temaşe kir cenabê we bernameyeke xweş bi navê Keremê Seyad xwedanê dengê devranekê amade kir û weşand bi rastî jî gelek xweş û balkêş hatiye bi dîsar tê de hûn ne ku tenê dereqa bavê xwe yê remetî her wiha dereqa dîroka radyoyê jî hûrgilî şirove dikin yanî em gelek tişt me nizanî yanî gelek tişt we şirove kir û sed heyf ku ev dengê xweş û zelalê dî nayê bîstinê lê di bernamayê radyoyê de dilê gudarvanan de yê tibê bi zindî bimîne. Dîsa carekê dibêjin bila rehma Xwedê rehê bavê we be, bila rehma Xwedê hemû çûyên Belê, bila rehma Xwedê rehê hemû rewşenbîrên Ermenistanê yên Kurd ku karmendên radyo Rêvanê, rojnamayê Rêya Teze, şaîrên me, helbestvanên me yanî wana kedeke mezin pey xwe rayîşt. Ji kerema xwe yanî berpirsyarê pêş evlin Hecî Cindî bû ne kekî Tîtal. Hecî cidî be. Berpirsyarê pêşin em bijin salê 1930 hinek hene dibêjin radyo tinebiye salê sî. Lê çawa bavê min digot, digot hebiye salê sî lê nava heftê de de pênc deqe deh deqe nava heftêkê de. Yanî salên sî de yanî rojnama ji salên sî çêbû yanî salên sî hebiye radyoyê. Min Belê belê radyo Min ji qey pêncî pêncî belê belê îja Paş hate girtin erê kek. Heftê de belê deh deqe pênc deqe hebiye wisa nûçe tenê dan deng û bas. A pişt re paşê hatiye girtinê salên 37 38 dî wextê Stalin ew rejîma Stalin ew hate girtinê wek rojnamê hate girtinê. Paşê sala 1950 de tam îdî bi wadê zêdetir hate vekirinê. Pêncî pênca de berpirsyarê wê a min negot salên sî Remetiyê Heciyê Cindî û Zeyneba. Kê Zeynep Aybo xanima wî spîker belê spîker evlin belê. Belê belê belê. Ew çaxî lê 1950 de êdî radyo wextê hate vekirinê berpirsiyarê wî ewlin Casmê Celîl bûye. Du sala bûye berpirsiyartî kiriye nek piştî wî ke Xelîlî Rametiyê Xelîlê Çaçan Xelîl Muradov Bavê Têmûrê Xelîl berpirsiyarî kiriye hetanî sala 1981. Aha, heta koça dawî kir û xanima wî jî ez Dîfa Reşîd xanima wî jî 27 salan spîker bûye rêkekê. Piştî Xelîlê Çaçan kê hat? Ehmedê Gogê bû. Belê, Ahmedê Gogê bû piştî wî. Ew jî hetanî hilweşîna Sovyetê serokatî lê kir. A ez hêna wî de ew salê Sovyetê ye dawî bûn ez çûm ser kar. A piştî wî re ew jî paşê çû Ewropayê. Lê ji xebatê derneketibû salekî du sal bû derneketibû êdî paşê hat lê nexebitî. Got ez derdikevim. Kê piştî xebit kî paşî Ehmedê Gogê kî xebitî kekê? Paşê Ehmedê Gogê êdî bavê min bû Keremê Seya. Bavê we belê. Hetanî sala 2016. Aha. Hetanî sala 2016. Piştî bavê xwe hûn we ser berpirsyartî kir erê? Saeta we xweş rastî jî. Hêna Sovyetê de dixwazim bêjim wira hêna Sovyetê propaganda Sovyetê dihate kirinê. Em bêjin deng û behs çek propaganda Sovyetê bû. Reportaj jî gişt hemû diçûn ciyekî, fabrîkekî yan ewekî Em jî bi savî halî dabûn. Radyo Kurdistanê jî sav bû. Me reportaja çêdikir tenê me pesnî Partiya Komûnîst de da ev çap got ev jî êşa me xêrê din. Ez dixwazim bizanibim kek Tîtalik Radyo Yêrêvanê ku bi rastî jî mîlyonan Kurd hişyar kirin ku bûbû çavkanîke ragihandinê bi zimanê dayikê di çi rewşê de ne îro gelo? Roja îro wextê Sovyet hilweşiya hingê gelekî gelekî dijwar bû. Gelekî çetin bû. Belê zanim hatin girtin. Adek îsa wekî ber girtinê hate sekinandinê. Bavê min lê nehişt bê girtinê çimkî tenê mabû gişt hemû hiştibûn çûbûn. Belê. Nehişt bê girtinê wan re soz da got ez ê bi xwe ew bikim. Çimkî peya diçû piya diçû dihat radyoyê digotin tiştek te bibe bê serê te. Tu şev diçî şev têyî. A tiştek bibe kê cabdariyê bikişîne? 13 kîlometre. Belê vê rojê berdemayê tê Têmûrî Xelîl da jî hat got wek 15 kîlometre 10 kîlometre divê her ro. Belê belê rast e. Ew jî got got ji wê cabdariyê wê ew ê hildidime ser xwe em ê bidine xebatê. Çimkî ew digot digot girtin Rehet e, em dikarin bigirin. Lê vekirin piştra wê çawa be meriv nizane em bijin. Rehma Xwedê lê be, rehma Xwedê lê be. Ama wa be jî. Yani îro çend yani yani çend deqe hûn weşanê danin yani heftî çend cara yan her roj we çi ne yani hûn tenê deng û behsan dikin yan hûn dikarin reportaja jî çê bikin. Yani min ev xwest bigota wekî hêna Sovyetê de. Festivalê de tenê yê Ermenistanê kekê Min jî dixwest ev bigota hêna Sovyetê dereqa Kurd Kurdistanê de tiştek îzin nedidan bidan. Belê belê. Bavê min gelî dikir digot carekê nava nivîsara de me carekî bi dengê ew ê dengê spîker çûye xebera Kurdistan. A wî çaxî ji Wezîreta Tirkiyeyê karên der Protesto hatiye. Moskvayê re belê belê wekî ew çi Kurdistan e navê çi Kurdistanê ye. Ça gudarî dikirin. Ji Moskvayê jî bin kontrola Moskvayê de bû ew radyo. Belê. Wê derê re telefon dikirin digot ew hinekî ne baş e testan. Lê wext piştî hilweşîna Sovyetê êdî me aza çi bername xastin bavê min gelek bernameyên nû çêkirin. Bernameyê wî roja duşemê bernama rojnîşa edebiyatê diçû. Roja sêşemê zimanê te yî dê dayikê diçû. Roja çarşemê serhildan dîroka dîroka Kurd Kurdistanê bû. Roja pêncşemê pêncşema edebiyatê bû. Roja îniyê xeberdana ewa xêncî deng û behsa dibêjim ez. Ev tenê çê dikir ne van bernamaya Belê belê ewa ewa bernameyên wî bûn. Roja. Îniyê jî ewî xeberdana xerîbê xwe digerin, ew çêdikir. Bi saya kîjanê gelek meriva hev dîtin, zanî em bijin ji Tirkiyeyê, belê, belê. Hetanî ji Tirkiyeyê hatin cem wa Georgiayê jî, Gurcistanê jî merivê xwe dîtin, yên ku sala 18 xwe hevinda kiribûn, lê salên 90 hev dîtin. Malbetên wan dixwazim bêjim, peyhatiyê wan hev dîtin. Ew roja şemiyê jî belê me ew dida ew reportajê berê navê wê bavê min danîbû rasthatin û bîranîn. Ew reportajê berê çiqas hebûn me berev kiribûn û ewna diweşandin. Lê roja yekşemê jî posta me û guhdara bû. Yani teklîl we hebû guhdara we, wana were telefonê vedikir. Belê, dixwazim bêjim wextê Sovyet hilweşiya. Ev bername mane gelo, bernamayên bavê we hene? Hene, hene, hene. Hene, ewa arşîva, arşîva me de hene. Lê hûn ê berdewam bikin. Erê, erê, em diçin, em niha didin, em her roj dixebitin, em tu cara nesekinîne, qet saetekî jî radyoya me nesekiniye. Hinek meriv hene dibêjin divê radyo sekiniye, lê radyo nesekiniye, radyo her roj xebitiye, sala 50 50 de heta niha bê rawestandin dixebite radyo. Aferin kekê Dîtal rojê çend deqe veşanî danin hûn? Rojê berê saet û nîvek bû. Niha êdî? Niha jî biye nîv saet. Hindê hingê boy rûyê aboriya ekonomîka Ermenistanê de bere bere 15 deqe carekî kêm kirin, 15 deqe paşê kêm kirin. Axiriyê ma nîv saet. Ew nîv saeta hetanî roja îroyîn heye lê em xeberdan. Bira zêde be ne kêm be. Bira zêde. Kekê Tîtal yanî amadekirina kadroyên ciwan ji bo xebata radyoyê yanî cem va çawa ne yanî kî ji rojnamevanan ji bo veşanê radyo Kurdî perwerde dike. Niha hûn sê kes in tê de ne kekê Tîtal. Cenabê we, xwişka we û dîsa xanimeke navê Gulîzer e. Ew Gulîzera Memê xwişka Girîşayê Memê Remetî ew ê pêşiya min redaktorê rojnama Rêya Teze bû. Piştî wefatbûna wî ez bûme redaktorê Rêya Teze. Kekê Tîtalo yanî ciwan dixwazin bên radyoyê bixebitin yan Rêya Teze heye? Ermenistanê hene xortên qîz û xortên wisa. Niha çawa bêjim hinek vira pirsgirêkên ew ê jî pêş de hatine wextê milet parçebûyî ye zanî. Belê, belê. Gelek têdî hûn êdî zanin em bêjin. Yanî du bendî ketiye nava milet. Belê, belê, belê. Radyo, radyo êzdikî jî xwedê qebûl neke vekirine radyo êzdikî, radyo kurdî. Erê, rast e. Ez zanim em jî vî di vî rewşî dadin. Hinek de xêrnexwazan çûbûn gotibûn hikûmeta Kurdistanê re dibê bal me Kurdistanê Kurd namînin çima radyo Kurdî radyo êzdikî vekin. Ev hatin gihîşte hikûmetê gote me. Rojnama Kurd vir tune ne boy çi rojnama Kurdî heye. Salekî radyo me girtin, salekî radyo me girtin, ewa berî du salan dîsa vekirin. Dîsa ber van gevestiya ber van nizam xêrnexwazan. Kekê Tîtal, cenabê te kanalê Kurdî dişopîne. Kîjan kanalên Kurdî te xweş tê yanî pêwendî û danistandina radyoyê û rojnamayê Kurdî çapemenî medya Kurdistanê re hene gelo? Belê, belê, belê. Kurd Kurdistanê em Kurdistana Başûr pêwendiyê me tevî Rûdawê jî hene, pêwendiyê me tevî Kurdistan Bîşarê jî hene. Dîsa em bijin gelek kanal hene. Roja îro aqas hene meriv nikare hemiya navê wan bide. Em bijin Radyoya Êrîvanê wextê teze derketibû, teze ve hatibû vekirinê wî çaxî guhdariya hemiya ser Radyoya Êrîvanê bû. Salên Sovyetê ye, salên 50, 60, 70 hetanî dawiya Sovyetê. Lê roja îroyî aqas hatine vekirinê bira hê zêdetir bin, bira hê em bijin çiqas rojname, radyo, televîzyon çiqas zêde bin aqas baş. Ez nabêjim gudarvanê me jî hene niha lê wek berê niha ez nikarim bêjim wek berê hene gudarvan çimkî aqas radyo, televîzyon hene. Lê rola radyo Êrîvanê curekî mayîn bû çaxê. Cêvî taybet e kekê me cêvî taybet e. Ev çawa divê ev çawa ronaya çavê xwe gerek radyoya Yêrêvanê xwe bikin. Xwedê saeta were be. Simbola medya Kurdî radyoya Yêrêvanê. Ya Sovyetê. Navê xwe bi herfên zêrîn nava dîroka Kurdî. Erê valla isa ye isa ne birêz tîta. Yanî. Ya lê radyo kîjan berna medya Kurdî hûn yanî zêdeyî dişopînin kîjan zêdeyî li we xweş tê? Bi kîjanî begem dikin? Yê Kurdistanê yê Belê belê. Mesela televizyona Rûdaw ez pir ew dikim û Kurdistan 24 jî gelekî temaşe dikim. Belê. Yê Ewropayê jî em bijin carna bona hewaskariya xwe tu çawa rojnamevan lê dinêrê em bijin borcê te ye alîkî va jî borc e bi rastî ez hemû medyayê dinêrim. Hemû em bijin ji vir ji wir çimkî nav deng û behsê xwe de jî em dereqa Kurd û Kurdistanê de diweşînin. Wira em bijin rast e Ermenî didin nûçeyê xwe lê xêncî nûçeyê xwe wana dibêjin kêfa we ye hûn kîjanê dixwazin hêna Swêdê de tiştê sa tune bû lê niha em bijin divê kîjanê dixwazin bidin em bijin boyî ewa we rast e dijî azayî azayî ye dixwazim bijim. Belê baş e gelek rastî jî gelek baş. Kekê Tîtal cenabê te xêncî radyoyê te ez zanim edîtorê Riya Teze ye. Riya ya ku sala 30 de hatiye damezrandin û ev rojname jî gelek zehmetî kete ser milê karmendê Riya Teze jî hate vekirin, hate girtin, paşê dîsa hate vekirin. Yanî cenabê te jî xêncî te kekê Mirazê Cemal jî rojnameyê de dixebite. Ew jî têda îş dike. Belê rast e. Hûn çend kes in tê de? Em du em sê kes in, yek jî Ermenîk heye, em bêjin bi resmî, bi fermî ez dibêjim. Jineke Ermenî ye, wek hesabdara me ye, lê wekî mayîn em tev ewê xwe, tev Rastî jî ez zendegirtî ba me, yanî gerek hezkirinek hebe, zanî wek gerek milethezî hebe, gerek ev hebe, wekî tu îro Karê radyoyê dikî, karê yanî kek Mihemed ji xwe tiştekî mezin e ne? Yanî hem karê radyoyê dike, hem karê telê rojnamayê dike. Ev rastî jî ez ber bi we temene dibim pira Xwedê ber ber emekê we ber dizanim tiştê karekî gelek mezin dikin. Lê yanî rojname we mehê carkî yan du mehê carkî derdikeve kek. Me berê berê hêna Sovyetê gelek derket nava heftê de du cara derdiket. Me jî distand, min mal da jî distand, rojname me min mal jî distand. Heyf. Belê belê rast e rast e. Ne ne êdî nema. Lê niha çend ça der. Niha em mehê carekî me derdixist, me mehê du cara derdixist. Hinek me piştgirî stand çimkî eva giş pirsa fînansa ye em bijin tiştekî mayîn tune fînanse bin gişkê jî bên bixebtin. Ev ne ser budçeye roj roj riya teze ne ser budçeye devletê erê kekê tîtal ser budçeta devletê dîne. Na. Riya teze. Na. Na de ewa devlet budçeya devletê nîne û Ew berê organa partiyayê bû, organa parlamentoyê bû ya hikûmatê bû ya Sovyetê. Partî nema. Îja ew pirsa bersiva pirsa wa wa min hinekî wa em ketine xeberdanê min neda wa got kadro pirsa kadroya çon e. Hema ew e pirsa kadroya. Fînans tê de tune ne ev Gencê me, ciwanê me ye niha pey fînansa ew dikin tune ew ewa berê întuziyazma berê tune wekî em bijin pey Ew bal me hebû tu bawer dikî salon bê bê heq belaş dixebitîne xwedê belaş dixebitîn de 20 rublî 30 rublî û qedey jî hildida wan peran yanî hezkirin hebû tiştek nakayîtî dawa aboriya bazirganiyê zanî tê hemû tişt hatiye guhastinê rûniçneya teşînê qelî wisa wa. Rast e, rast e. Mixabin, mixabin. Ez zanim kekê Tîtal, ne cenabê te nebêje jî ez zanim wekî pirsgirêka rojnamayê re teze kêmbûna fînansan elbet jî bo amadekirina rojnameyeke ser asta bilind kalîteyeke baş beriya her tiştî bi xêncî zanîna rojnamegerî divê derfetên madî jî hebin û ji bo ku xebat serkeft Heftê du cara derdixist hetanî vê dawî heftê du cara piştra fînans kêm bûn îsal paşê me kire heftê mehê carekê niha jî îdî maye yek car me derdixist mehê carekê lê ev ê serê vê salê de me êdî dernexistiye rojnamê me hejmarê me hazir in îsal hela hê qet hejmarek derneketiye bona fînansa. Pirs pirs fînans. Ez dixwazim bikekê Tîtal ez dixwazim kînaka nizim çi bêjim ez karzasê me dewlemendên me şikir pir in te bira bira alîkariyê bidine rojnamayê nabe esta rojnamayê me gerek. Gerek karê xwe berdewam bike. 1000 mixabin. 1000 mixabin wekî rojnameriya teze di vî rewşî de ne. Gotin daxwazên cenabê we çi ne birêz Tîtal? Çi dixwazin bêjin temaşevanê me? Çi gotinê we hene û dixwazin bêjin we negotiye yanî ji bo wê bi ser îmna rola medyayê, çapemeniyê, çi gazinê we hene kerem bikin bêjin bira bînerên me jî guhdarî bikin, temaşevanê me bizanibin çi xwestine heye kerem bikin em. Çiqas hevpeyvîn wextê tev min derbas dibin ez tevî hevpeyvîna dibim. Pirsa dawî her tim dixwazim tu çi bixwazî bêjî. Pirsa min e sereke eva çend sal e me hema wê ji diwekilînim êdî kê çi dixwaze bira bifikire. Pirsa min e sereke ez yektiyê û tifaqê dixwazim bona miletê me. Saetê bide te. Ewa tiştek herî girîng a na pirsa rojnamê jî me xeber da ewa jî yektiyê va girêdaye tifaqê va girêdaye. Belê, belê. Rojname me vî alî dane. Hemû pirsa da tifaq û yekîtî eger hebû timê jî em ê bigihîjine serkeftinê, timê jî em bigihîjine hemû pirsê xwe yê helkirî. Na ez bo çi wê yekê dîsa berbirê hemû miletê me dibim. Kê guhdar dike dixwazî temaşevan bin, dixwazî guhdarvan bin, yektiyê dixwazim ora. Îşê xwe wekî meriv bikare pêş de bibe ew bê wî tiştî meriv nikare. Ew e gotina min e. Ay dibê bersîveke hêja ya mêrekî hêja yanî we negot pere yanî pere alîkar we got bira yektî hebe yekgirtin hebe. Vê femdariyê îro cenabê te karê radyoyê dike karê ez rastî jî heta we xweş be kekî Tîtal ez bi rastî bi we bi dereqa we bîstibû lê min niha teze min we nas kir ez zendegirtî me me ji ber ewa we zanî kesetiya we saeta we xweş bira rema Xwedê jî rehê emekdar xizmetkarî radyoyê yê çûya be û saeta xweş ya yê ku hene. Hemû. Gelek spas bû bersîvên we birêz Tîtal. Kerema xwe neçin gel me bin ez daka derbazî bal kek Mihemed bi min îro neçe herî ez dîsa çend pirsê min dabî hebin. Kek Mihemed biborîn ezîz min îro yani Rica dikim, rica dikim. Na em derbazî bal ve bin. Berî destpêka pêwîna me ez dixwazim bînerên me nas bikin kekî Mihemed Sandrî kî ye ez hinek jînê kurtayî jî nenîgariya rojnameger, nivîskar, berpirsyarê Ofîsa Kurdistan TV ya Stenbolê birêz Mihemed Sandrî bêjim. Birêz Mihemed Sandrî li gundê bi navê gundê Melî yê girêdayê Şirnaxa yanî Bakurê Kurdistanê sala 1967 ji dayika xwe bûye. 1992 da heya naka karê rojnamevaniyê dike gelek kovarên Kurdî da û Tirkî da kar kiriye gelek berhemên hêja dane. Hinek ev kovar jî ev Medya Güneşî, Roj, Pelîn, Serbest dev devî 7-8 sala wekî edîtor weşanxaneya dozê jî xebitiye. Demeke dirêj e wekî kolumnîst bo malpera Nefelê bi navê Mihemed Evdile dinivîsî rast e ne kek Mihemed? Û sala 2007 ve heta niha berpirsyarê Ofîsa Kurdistan TV ya Stenbolê ye. Û Kurdistan TV jî ev yekemîn kanala TV ya satelîtê ye ku Kurdî diaxive Kurdistana Iraqê sala 1999 da veşanê daye û yanî ofîsê wî jî Ewropayê hene Hollanda û Almanyayê. Kekê Mihemed cardin tu xêr hatin bernameyê me. Yani 5 sal berî vê bernameyê min we jî yanî bernameya xwe de nas kir civak û siyaset da hûn beşdar bûn ez gelek kêfxweş bûm ku îro jî cenabê we mêvanê vîdeo veşana me demeke dirêj e û kar û barên ragiyandina Kurdî dikin. Li gorî ve pirsgirêka herî sereke yê rojnamevaniya Kurdî çi ye birêz Mihemed? Gelek gelek spas ez pêşiyê silav û rêzê xwe bo kek Tîtalê Kerem û bo rehmet yanî bi rehmet û bi rêzdarî rehmetiyê bavê wî Seyadê Kerem ji bi bîr tînim. Belê. Saeta Bela dema te destpêkê dest bi nasandina rojnamegeriya Kurdî kir te ji Kurdistan işte rojnameya Kurdistanê dest pê kir. Rojnameya Kurdistanê rast e yanî çi care dibêjin jêrxanek binemayek ji bo me ye binemayeke dîrokî ye ji bo me maye. Û ji ber wê çendê em hemû bi rêzdarî bi bîr tîne û bi cihê gurûr û mexrûreke mezin e bo me hemûya bo hemû rojnamegerên Kurd û hemû kesek ku li karê ragihandinê û rojnamegeriyê de kar dike. Ew aliyê dîroka rojnamegeriya Kurdî ye. Belê ji bo nimûne ji bo xwe ez behs bikim û ji bo nifşê bo xwe Bo min yanî Radyoya Dengê Êrîvanê bi rastî ciheke gelek gelek karîgeriyek gelek gelek li ser pêkhateya ruhî ya fikrî ya aqlî ya kultura ser nifşê me çêkiriye. Her digel wê dixwazim Dengê Kurdistanê Dengê Kurdistanê Dengê Şoreşa Kurd Başûrê Kurdistanê jî li bîr bînim bi rastî Dengê wê jî dengek xurt bû, dengek xurt diveda seranserî Kurdistanê. Û wekî îro cenabê we jî li wê derê vê derê di vê bernameyê de em dawet kirîne û pêşkêşiya vê bernameyê dike. Gelek sipas Rêya Taze her berdewamiya Rîvanê ye. Gelek em hemû sipasdarê her yek ji we xebatkarên Radyoya Dengê Êrîvanê ne û hemû damezirandinê we û Keremê Seyad û heta îro hê jî wek efsaneyekê Kek Tîmûrê Xelîl jî dijî di vê karê ragihandina Kurdî û Kurdistanî. Ew ew mîrat ji babê xwe wergirtiye li ser milê xwe berdewam dike bi rûyek spî û bi em hemû pê serbilind in. Îca rastî heger ez bêm ser arîşeya yan ji ka rewşa ragihandina Kurdî, ez ragihandina Kurdî bi giştî ragihandina Kurdî bi giştî wek karek yê bergiriya doza neteweyî ya Kurd dibînim, dinasim ji ber ku dema berî 123 sala Mîtkat Mîtkat Bedirxan dest bi derxistina Kurdistan, rojnameya Kurdistanê kirî, berdema dewamiya wê de Celadet Elî Bedirxan û Hewar û Ronahî û Rojan û ew weşan derketîn kes ji wan ne rojnamevan bûn. Bez wek erkeke neteweyî, wek erkek ya bergiriya doza neteweyî girtin ser milê xwe û berdewam kirin. Bawer im îro jî hêj ji rola medya kurdî, rola ragihandina kurdî li seranserî çar parçeyê Kurdistanê karekî yê bergiriya doza miletê kurd e. Cevkarê bergiriyê çi karê bergiriya kultura kultura miletê kurd bi, çi karê bergiriya zimanê kurdî bi û çi karê bergiriya hiş û bîrê neteweya kurd û dabînkirina doz û mafa mafê miletê kurd bi. Belê cihê serfirazî ye îro li Başûrê Kurdistanê êdî me dezgehên neteweyî wek parlamento, wek hikûmet heye û ev cihê serfiraziyê ye, cihê serbilindiyê ye bo her takeyek kurd. Baş e ku li wê derê ragihandina kurdî çavdêriyê li ser kar û xizm kar û barên müesseseyên dewletî û parlamento û hikûmetê bike ka xizmeteke çawa bû hemwelatiya dikin ka çi kêmasî di xizmeta wa de heye an nîne ji aliyê pêşxistina demokrasiyê ve û çavdêrî lêkirina dezgehên hikûmî û yê dewletê ve karek wisa li wê derê pêwîst e û divê vê bikin ji û ez bar dikim dikin jî. Lê dema ku em got ji çaveke ji derveyî bo nimûne ez li şehrê herî bajarê herî mezin yê Tirkiyeyê li nûneriya Kurdistan TV'yê û peyamnêriya wê dikim. Navê Kurdistan TV bawer bike yanî bi serê xwe naveke pir giran e. Yanî ji bo çi ez yanî dema ku bo nimûne polîsek, bekçiyek an ji her ferdek hemwelatiyek yê Tirk logoya Kurdistanê di kolanekê di cihekê de dibîne bawer bike carna şoq dibin carna jî yanî her wekû kevirek serê we bikeve. Qet ji bîra min naçe carekê midûrekê esayîşa navçeyek ya Stenbolê ji min re got cihê ku tu logoya Kurdistanê nîşa polîsên me bidî haşa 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 dijûna bide dêw jinê wa baştir e yanî. Lê helbet em vî karî bi awayekî serfirazî û serbilindî dikin bê yanî ew ji xwe re hê tirsek wesa li dilê xwe de dimeşînin û hê ji xofek wesa ya bi navê Kurdistanê li serê wa de dilê wa de û li dilê hemû xêrnexwazên Kurda û Kurdistanê de heye. Lê em vî karî bi serfirazî û bi serbilindî dikin û mineta me ji kesê ji nîne. Wek cenabê te jî îşaret pê kir dema ku 1999 de Kurdistan TV weke televîzyon dest bi karê xwe yê televîzyonî kirî li Başûrê Kurdistanê take televîzyon bû. Di eslê xwe de bû destpêkekî ya dibistanekî ya televîzyonên dî jî. Niha em dikarin bibînin gelek peyamnêr û medyakarên ku kanalên dî de dixebitin ji wê mektebê, ji wê dibistanê derbasî wa kalana bû. Wa qenala bûne. Ev ji cihê serfirazî ye. Elbet Kurdistan TV weke televîzyoneke sereke ya neteweyî weke dezgehek ya ya dewletî Rûdaw bo nimûne Kek Ebdo ji bi dirêjî behsa Rûdawê kir. Rûdaw wek karekê aktîf yê ragihandinê heta wek kareke yê ajansê jî dike. Ev ji bo me hemiya cihê serfiraziyê û serbilindî ye. Lê dema ku em Kurdistan TV beramberî qenalên dî bikî Kurdistan TV mirov dikare bêje piçekê kelka wê nerm e yanî ne do hat û çû hat û hewarê ye. Yanî hem ji aliyê ragihandinê ve û hem ji aliyê naverokê ve piçekê nermtir e, rehettir e û her ji ji aliyê serederiya bi giştî yanî ya bûyera û rûdana ve bi nermtir û bi xwînsarîtir mesela dinêrê her ji aliyê naveroka bernameyên wên nûçeyî bû hem ji çi naveroka bernameyên wên kulturî û çandî û komelgeyî bin. Bi vî rengî Kurdistan TV ji Newtonê heya niha dest yanî weşana xwe berdewam dike û bi serfirazî heya niha jî berdewam dike piştî êrişa ku DAIŞ'ê li ser Kurdistanê pêk anî. Elbet ji aborî de rewşek ya wê jî ya aboriya gelek gelek xirab çêbû. Lewma yanî der wê jî yê seranserî dinyayê ez bawer dikim em du kes li Stenbolê dixebitin, du kes ji Diyarbekirê belkî du kes ji bi giştî li Ewropa û du kes li Amerîka yanî em bi giştî xebatkarên seranserî dinyayê em yanî wek ji tîmekê zêde nabin ev 10 12 kesa zêdetir nabin. Bawer dikim qismek wisa cuzî navendê ji dixebitin yanî li gorî televîzyonên dî. Elbet ev derfetê wê yê ragihandina rojane kêm dike yanî belkî heman wextî de heman saetê li heman li her cihê nikare xwe bigihîne nûçeyan û nikare zû zû wek wek min got bo nimûne wek Rûdaw xwedanê îmkanê ajansekê ye siheta we xweş. Ajanseke dewlemend e. Belê belê. Lê Kurdistan TV wek min got ji aliyê naveroka xwe û uslûb û şêweyê ragihandinê ve xwedanê naverok û şêweyeke nerm e zêde hişkiyê û ew çi cere dibêjin hat û hewarê nake lê cihê serfirazî û serbilindiya me hemûyan e wek min got bo welatek wek Türkiye hebûna Kurda û hebûna Kurdistanê qebûl nakin. Xebata Kurdistan TV li welatek wiha Televîzyonê bo zarokan jî girtine ev derê. Mixabin. Efû ez piçekê vi rehnayê berdime. Kerem bike, kerem bike. Ew piçek rehnayê çû. Esa daha çêtir e. Belê belê. Kerem bike. Niha niha rehnaya wê baş e an xerab bû? Baş e baş, pir baş e. Kerem bikin. Îca wek min îşaret pê kir arîşeyên sereke ji gelek aliya ve yên ragihandina Kurdî hene, yên televîzyonê Kurdî hene, yên malperê Kurdî hene, ê rojnameyên Kurdî hene. Wek min got bi awayekî bi sereke karê bergiriyê dikin heta niha li seranserî dinyayê. Yanî belkî gelek welata karê rojnamegeriyê bo qezencek gelek mezin tê kirin. Ji ber ku karek hostatî jê re pê divê û karekî profesyonelî jê divê û gorî vê ji gorî vê xizmetê ji pareyeke baş û şêweyekî jiyana baş ji bo we tê dabîrkirin. Lê mixabin yanî bi giştî derfetên ragihandina Kurdî ne di vî asteyî de ne ku medyakarên wê xwedanê îmkanên gelek baş bin û an ji pareyek gelek baş bistînin. Yanî ew hemû her medyakarek Kurdî bawer dikim di serî de wek karek yê wek wek tercîhekê wek dilxwaziyekê vî karî dike. Îca heger ser de ji bo xizmeta xwe heqekê ji bistîne ew ji li canê wî pîroz be û heqê wî ye. Lê ji aliyê teknîkî ve bawer dikim hêdî ji bo teknîka ragihandinê ragihandina Kurdî ji xwedanê hemû heman teknîkê teknîka ku îro li dinyayê de bi kar tê bo nimûne îro cenabê te li ser vê platforma YouTubeê vî bername pêş dike. Ev teknolojiya îro pêşketî ye, Kurd ji vê teknolojiya pêşketî li her derê Gerek derfeta wê be belê belê. Belê belê kar tînin û bi awayekî belkî ji miletên dî hêj zêdetir bi kar tînin ji ber ku ji bo we firseteke û mesrefa wê kêm. Wek min got wek karekî yê bergiriyê ji wek karekî yê bergiriya nasnameya xwe wek karekî yê bergiriya hebûna neteweya xwe wek kar. Karekî yê pêşxistina hiş û bîr û netewa xwe û hêjayiyên neteweya xwe jî bi kar tînin û ji vî alî de ez bi xwe bi rastî ji aliyê ragihandina kurdî ve û xebatkarên ragihandina kurdî ve gelek geşbîn im û pîroziyê li hemûya dikim û destê hemûya xweş bi kareke ji aliyekê ve karekî xwe bexş dikin, ji aliyekê ve wek kareke yê erka neteweyî pêk tînin û bi vî rengî hêj baştir komelgeya kurdî li her derê dinyayê hayê wa jêktir çêdibû ew nêrîn û hestên hevbeş yê miletê kurd hêz zêdetir digel hev kom bin û pêkhateya hestên neteweyî û hiş û bîrê neteweyî hêj baştir digel yek hev digire. Ji vî alî de wek min got yanî astê medya kurdî hîç qet ne astê asteyek ji yê medya dî ya welatên dûrê an ya ereba an ya tirka an ya farisa an jê her çi neteweyek dî be ne ji wa kêmtirên gorî têgihiştina rojnamevana ji miletê kurd mileteke 40 milyon belkî 50 milyon em tam nizanin lê Hiştina rojnamevanên wa ji çi ji astê yanî tecrûbeyê ve bo nimûne 30 sal e ez vî karî dikim çi ji astê tecrûbeyê ve bi çi ji astê pîşeyî yê pisporiya kar û barê xwe ve bi ew ji wek hemû miletên diyê dinyayê asteyeke baş de ne û asteyeke heta ji astê wa ji astê ehlaqî ast yanî ji ber ku karê medyayê di sereke de karek ji bi prensîbên ehlaqî bi prensîbên etîk bêve. Dema tu prensîbên etîk ji dest bidî em bînin bo nimûne li Tirkiye rojê heya îvarî bi sedan kanalên we yê ragihandinê hemû ragihandinê aparatên we yê ragihan sibê heya îvarî direwa dikin. Heya sibê heya îvarî vederiya grûbên kêm û bêdesthilat dikin. Sibê heya îvarî bêbextî û direwa û çavxistinê na an ji biçûkxistinê li derbarê grûb û kêmneteweyên dî û miletên dî çi ji aliyê dînî de be çi ji aliyê etnîkî de be li beramberî wa helwesteke êrîşkar di beramberî wa helwesteke qet nedadperwerane tagirê dewletê û êrîşkar û ji çavaxistina ku grûb û Kêm neteweyên dî bi wî rengî Kekê Mehmet Kurdistan tê wî re astengî çê dike hikûmeta Tirkiye yanî Kurdistan tê wî re Na ji aliyê ji aliyê fermî ve wekî em hemû dizanin Kurdistan yanî pêwendiyeke fermî protokolî digel Tirkiye û Kurdistanê heye li wê derê ye û ji aliyê fermî ve ji dîplomatîk ve pêwendiyê wa ji wî alî ve ji aliyê astê pêwendiyên dîplomatîk ve û ji aliyê astê ku ez ê bêjim bi şêweyê ku rê nedin Kurdistan TV kar bike tiştek wesan lê qesta min kolana Tirkiyeyê qesta min memûrê muwazifê rêzê yê Tirkiye li kolanê de bîne logoya Kurdistanê Kurdistan ser nivîsiye ew cî sera yanî şêt dibe. Heta ew nizane yanî ev televîzyon xudanê wî karî ye ku yanî ew mafê wê heye li vî welatî kar bike ji ber ku nûnerên Tirka yên ragihandina Tirka ji Kurdistanê ne hene û karê xwe dikin. Ji ber wê çendê mecbûr bi telefonî deh dera dike ka gelo yanî çawa dibe yanî tiştek televîzyonek an ji Hinek kes bi navê Kurdistanê li va de bixebite yanî ma çawa çêdibe? Başa wextê heya telefonî deh dera dikin midûrên xwe yên zor pê dihesînin rewş normal dibe lê qet mabesta min yanî aqiliyeta kûlanê hêj wiha ye yanî dewlet aqiliyeta wê bê guhertin ji zû zû ew aqiliyeta ku sed sal e di nav miletê dezgehê xwe yê asayîşê û emnî de çêkirî nayê guhertin yanî. Berfemdariyê kekê Mehmet weke karmendê ragihandinê pir bala min dikişîne nêrîna ve yanî wehêşka gelek yanî bersîwa we gelek têr û tije bû lê li gor ve televîzyonên me Kurdan herî zêde yanî kîjan bernameyê wan kêm e yanî ji bo pêşketina televîzyonên kurdî divê bernameyên çawa bên amadekirin û kesên ku van bernameyên amade dikin gelo li Kurdistanê amade bikin li Kurdistanê hene? Biya min bernameyên xweş. Belê belê biya min Yani ez li gorî min gorî min bi borîne yanî bi bernameyên televîzyonê ya rewşenbîrî. Ya fîlmên dokumental, fîlmên zarokan, bo ciwanan, bo malbetî min kêm dîtine birêz Mihemed. Yanî bernamayên yanî ev ku bala cimaetê, bala bîneran dikişîne li gor ve kîjan kêm e û kîjan bername çêtir e zêde yanî ser bixebitin. Bela xan bi rastî niha ewa xalekî giring e. Li gor qenaata min dema ku êdî yanî ka pêwîst e çawa yanî karê ragihandinê, ragihandina kurdî hem ji aliyê naverokê ve û hem ji aliyê berpirsyariyê ve wê wî asteyî de ez bi xwe hindek kêmayiyên stratejîk yanî aqilek plan planek Kêmahiyek ya plana çêkirinek ya stratejiya ragihandinê li dezgehên ragihandina Kurdî de dibînim. Yanî gor qenaata min bo nimûne gelek cara ez bi xwe hîç heya niha min temaşeyî yek beşek tinê ji rêzefilîmên Tirka nekiriye. Ez cana dibihîsim ku Kurdistanê de televîzyonên Kurdî wa rêzefilîmê Tirka diweşînin. Bi rastî ew rêzefilîmê Tirka ji aliyê naverokê ve, ji aliyê qalîteyê ve wek min got li Tirkiyeyê jî bar nakim tike ti mirovê asteyekî sew asteyê kultura wî wiha piçekê xwe nas bi piçekê bilind bi yanî ji ber ku naveroka wa pir xirab in. Naveroka wa asteyê wa yê kulturî Lawaz in, belê, belê. Ez dizanim an jî dibihîsim li Kurdistanê di hindek kanalên Kurdî de ev rêzefilîm tên weşandin. Gor qenata min heger stratejiyek giştî bo bo parastina kultura neteweyî bo aparatek ya ragihandinê televîzyoneka Kurdî tu dixwazî bila magazîn qesta min ji magazînê çawa yanî yekser hemû ser şahiyê bû û ser muzîk û şano û karê hunerî eciz dibe hinek dibe tiştê komelgeyî jî dema dema wiha jî bi wezîfeyek ya ragihandinê Heger ne wekî çi cere dibêjin wek perwerdeyek ya dibistanê jî bi lê dibistanek ya perwerdekirina giştî ye ragihandin. Ji ber wê çendê her televîzyonek ya kurdî divê bi wê wî mîsyonê xwe wê erka li ser milê xwe erka perwerdeyê bizane ku bibîne yanî ew heger klîbek be, heger bernameyek be, heger rêzefilîmek be, Heger derbarê dîrokê de be, heger derbarê edebiyatê de be, heger derbarê ziman de be, heger derbarê jiyana rojane de be, divê naverokek ya wê ya perwerdekar hebe. Naverok ya wê ya bû komelgeyê tê bigihîne. Îca çi ji aliyê hunerî ve tê bigihîne, hunereke baş, têgihiştineke baş û çi ji aliyê şêweyê jiyana rojane an ji şêweyê parastina kulturî ve ji vî alî de wek min got ragihandina Kurdistanê ez bi vê xelekê berteng bikim ji ber ku li wê derê yanî me dezgehên neteweyî hene li wê derê dezgehên neteweyî hikûmeta Kurdistanê dikare bi awayekî berfireh planek ya stratejîk ya ragihandina Kurdistanê prensîbên wê yek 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 dane rêz bike. Mabesta min ne tengkirina bîr û bûçûn û azadiya ragihandinê hîç mabesta min newe. Lê nabe yanî tiştên ku zêde ti hêjayiyek ji bo kultura kurdî nebe, ji bo neteweya kurdî nebe, yanî tiştên ku çavlêkirina wek min got Tirk bi xwe xwe çav xelkê dikin naverokek pir besît e û tu kalîteyek ya wê nîne. Çima yanî miletê me komelgeya Kurd pê yanî mihtacî an ji pêwîstî vê yekê bibe ku da temaşeyê rêzefilîmên Tirka bikin. Û her ji aliyê ji aliyê rewşenbîrî ve jî ji aliyê nêrîna bo nimûne nêrîna li derbarê pirsgirêk gelek Îranê de bi nêrîna li derbarê siyaset û hikûmeta Tirkiyeyê de bi nêrîna derbarê bi siyaseta giştî ya dinyayê de bi bi ya min divê ragihandina Kurdistanê hem ji aliyê asteyê dinyayê ve, ji aliyê asteyê siyasî ve û hem ji aliyê asteyê kulturî ve gelek hişyar bi bi ragihandina erka xwe ya neteweyî ya ragihandinê de di vê meselê de gelek kêmasiyên me hene û gor qenaata min ev kêmasî ji wek min got bi danîna stratejiyek ya ragihandinê ya neteweyî dikare serûbertir bibe, dikare berhevtir bibe. Lê rengê. Niha zêde ez bi xwe ne dilê min e piçekê berbelav e yanî û her dezgehên ragihandina Kurdî çiqas hevkar digel hev hevkar bin ew qe ji her baş e bila digel her hev reqabetê bikin lê her çiqas digel hev hevkar ji bin her tim ew baştir e dema bo nimûne lê hindek nimûneyên gelek baş hene bo nimûne dema ku Tirka êrîşî Efrînê û Serêkaniyê kir Wê çaxê min dît ragihandina kurdî li her derê dinyayê yanî li yek çeperê de bû. Hindek nimûneyên baş yê bi vî rengî. Min vê dixwest bigota kek Mihemed. Yanî kengî deverekî ku tiştek diqewime yanî ev nûçeya nûçeya wek nûçeya ewilin didin yan taliyê de didin. Yanî konsepsiyek gerek çi be wekî eger beşekê Kurdistanê tiştek diqewime medya kurdî tevamiyet cîhanê dibe gerek bê beş yanî weke nûçeyeke pêşin bide. Rast e ev tişt çi yekekî Mihemed Kurdistanê yanî ay siz mesela başûrê Rojavayê Kurdistanê çi qat pirsgirêk hene her roj kuştin heye ku yanî koçberî heye çi zehmetî heye yanî dereqa deng û yanî bûyarên Rojavayê Başûrê Kurdistanê didin bernameyê xwe de van deng Belê belê yanî bi rastî wek min ji bo bo wê çendê min wek nimûne da niha ji rojane ez ê bêjim peyamnêrê Kurdistan TV jî li wê derê ê Rûdawê û ê jî rojane bûyerên li wê derê dibe heger pêwîst be her saet li her bültenê hem wek zindî beşdar dibin radigihînin hem jî wek raport radigihînin. Gelek baş belê reportaja jî çê dikin ne kekê. Belê belê ji wê alî de hişyarî hebe têkilî hebe yanî em texmîn nekin vê bej yanî çar perçe çav çar para perçe kirîne. Dîsa zanî kekê Mihemed kekê Tîtal jî ay bira helbet gotinê min razî bin zarok pêşeroja pêşeroja me ne ne wisa Zarok çi malbetî mezin dibin, çi bi çavê xwe dibin sa mezin dibin. Yanî ez texmîn dibim, texmîn dikim da yanî zarokên me çi hez dikin? Zarok ez xwe xwe jî za nebiyê min jî ne. Ewna gelek hez fîlmê anîmasyon dikin, fîlmê zarokan dikin. Yanî yanî ev fîlm dibe bi rengî neteweyî be wekî ev zarok jî li gorî wê Li gorî wê rastî mezin bibin. Yanî eger fîlmên anîmasyon yên welatekî din bin, ragihandin ne li gorî civaka me be, li gor yanî pêşerojê pêşerojê de zarê me zerarê bibînin. Zarok pêşe ya min çawa got pêşeroja civakê ye. Yanî ez dixwazim hûn bersîva min bidin. Çiqasî girîng e biçûktayê de zarok yanî rewşeke wisa de yanî ku axaftina kurdî pê bihesin, gotinên kurdî pê bihesin, ne ku anîmasyonên fîlmên anîmasyon yên bi îngilîzî, tirkî û erebî temaşe bikin. Ne rast e. Ewa pir giring e kekê Tîtal, kekê Mehmet. Yanî fîlmê anîmasyon ji bo zarokên zimanê kurdî hebe gelek girîng e gor min. Hûn razî din gotinê min re? Rast e, rast e. Belê belê Bela Xan tu zanî bawer bike ez ê bojim bo min wek wek tecrübe carekê raportêrekî yê New York Timesê yê beşa kulturî ji min pirsî û derbarê yanî çîrok û hikayet û yanî efsaneyên Kurdî de min jê re got dema ku min Odesyaya Homeros xwend qet li min biyanî nehat ji ber ku wek çîrok dema em zarok bûn gelek çîrokên wek wa ji bo me dihatin gotin yanî me guhdarî dikir. Yanî dema ku em vegerin ser kultura kevnar ya Kurdî çîrok û metelok û efsane û Şikir çîrokê be gelek. Rastî dewlemendiyek gelek gelek mezin e. Dewlemendiyek gelek gelek. Niha dema îro ew dînamîzma ku berê dapîr û bapîr û dayikên me yên berê ew çîrok û ew hikayet û ew destan bo me digotin heger îro dema îro de bên wekî anîmasyon bên çêkirin û wekî dijîtal platforma dijîtal de bên bikaranîn. Bawer nakim zarokê Kurda pêwîstî tiştek dî bibînin ku temaşe bikin ji ber ku dînamîzmek, kulturek, karakterên gelek saxlam in. Dînamîk a çîrokê û kêşeyên wa û girjeyên wa û karakterên wa hemû gelek gelek saxlam in. Hemû gelek gelek pedagojîk in. Yanî formek pedagojîk di hemûya de çi ji aliyê mantiqî ve be, çi ji aliyê ruhî ve be, çi ji aliyê karakterê însanî ve be, çi ji aliyê bîrûbariya îradeya însanî ve be. Karakterên we çîrok û we destana gelek xurt in, gelek saxlem in. Eger îro li gor teknolojiya îro ew karakter hemû bibin bên anîmasyon anîmasyona wa çêbe, platformê dijîtal de çêbe, bawer bikin yanî dê zarokê ji xwe tişta ku bala zaroka dikêşin ew heyecan e, ew dînamîzm e, ew girjeya karaktera ye. Lê ev ji bin ji pê vê ji bo vê ji elbet yanî divê derfet hebin, îmkan hebin, divê bo vê bütçe hebin, divê bo vê proje hebin bên sazkirin, divê müessese hebin piştgiriyê bo vê bikin û ev mijarek pir ji giring e ji bo nifşên nû, ji bo zarokên Kurda yên nû. Giring e, belê. Got xezêneyek ya kulturî ya gelek gelek mezin piş Kurda heye û hemûn pêwîstî ti zêde senaryoyên zêde zêde wesa erê dikarin gelek tişt gorî roja îro bên nû vekirin lê senaryoya hemiya ji hema hema mirov dibêje hazir e tenê mîne îmkanên derfetên teknîkî û û çêkirina derfetan bo karên wiha profesyonel bên kirin. Birêz Mehmet, cenabê we rewşa medya û çapemeniya Kurdî û rola wê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê çawa dibîne gelo? Çawa de rewşa we niha? Belê belê. Gelek rojnamevan hatine binçavkirin, gelek hatine girtin yanî heta nika kanalê zarokan jî girtine, nizam gelek astengî ji wan hatine. Niha bi giştî belê belê niha bi giştî rewşa Tirkiye yanî ne ser gotina min ser ser çavdêriya müesseseyên çavdêr yên ku çavdêriyê li azadiya ragihandinê dikin yên ku çavdêriyê azadiya mafan û rewşa mafê mirova dikin gor va müesseseyên Raporê wan da diyar e belê. Belê belê gor va raporên müesseseyên navnetewî bo nimûne berî niho Wezareta Derve ya Amerîkayê li ser normên mafê mirova li Tirkiyeyê ka çawa tên binpêkirin rapora xwe ya 2020 belav kir. Rojnamevanên sînornenas berî niha carî her hefteyekê rewşa rojnamevaniyê li Tirkiyeyê raberî Tirkiye nav nav 180 welata de rêza 153 de yanî welatê herî xirab e. Ca yanî ev bi awayekî giştî wiha ye. Ca taybetî ji bo yanî ji bo medyakarên Kurd û ji bo dijatiyek ya bi giştî dijatiyek agresîf ya êrîşkar ya hikûmet û dewlet û hemû sîstema asayiş û sîstema dadweriyê jî ya Tirkiye helwesteke êrîşkar, helwesteke agresîf li hemberî kar û xebatên ragihandina Kurdî heye û eva salane ji her wisa ye. Yanî yanî hatiye fetisandin erê dengê medya Kurdî yanî berê teknolojiya îro piçekê nikarin yanî tam pêşiyê li her derê bigirin kontrol bikin ji ber ku îmkanê Tenê reqasê didin û kilama strana TRT şeş sax be. Belê? Bernamayên reqasa strana bê problem e lê Na na wala na bername strana ji dikarin mesela gelek cara Kurdek li kolaneyekê stranekê bêje dikare polîs biçe destê wî bigire bibe yanî bêje tu propaganda terorê dikî yanî belê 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 strana bêje hêj hêj yanî û heta gelek cihan nav karkera de hêj li vî welatî karkerek Kurd li ser karê bînaya dixebitiş bo xwe straneke Kurdî dibêje an digel hevalê xwe Kurdî qise dike dikare êrîş ser bê kirin yanî tiştên wiha rû rojane Tirkiye li her derê dibin lê wek dibêjin yanî mala Xwedê ava Kurd mileteke ne ew qas biçûk in ku bi tepelserkirina girtina çend kesa û binçavkirina çend kesa dengê wan bê ji ber ku nüfusa Kurda gelek e mala Xwedê ava tên girtin çiqa tên zindanî kirin çiqa tên koçber kirin ji dîsa têra xwe dimînin ku dengê xwe bigihînin dinyayê û kar û xebatê xwe rêve bibin. Ji wî aliyê dînamîzma komelgeha Kurdî ve nikarin tiştekê bikin an tepel ser bikin. An new nexwe hewlê weş her milî ve hewlê tepel serkirinê berdewam in. Gelek spas Birêz Mehmet, gelek spas bo bersîvên we bi rastî. Ez salî çi dixwazim gelo li gorî we pirsgirêka Kurdî yan jî Kurdan herî mezin çi ye ya herî mezin pirsgirêka me çi ye? Bêdewletbûn e, bêtifaqî ye, ne wisa? Ev Na bêdewlet na Bela Xan na tu zanî Kek Tîtalê Kerem ji li wê derê ye. Na bêşansiya me welatek milet wek welatek miletek wek Kurd bibi çarpar û hêdî dijminkariya çarpariyê yanî ya vî miletî ji aliyê jeopolîtîk û pozîsyona sîstema dinyayê ve hêdî ne tenê ev çar dewlet bikin lê nîzama navneteweyî hemû bikin barê Kurda pir giran dibe. Bo nimûne tecrûbeya referandûmê me hemûya li ber çavê xwe dît. Bi êrîşa Tirkiye û Iraq û Îranê pêşî lê hat girtin. Dinya hemûyê serî de Konseya Ewlekariya. Hemû dijî me rabûn hemû. Belê belê serî de konseya. Cihanê tenê. Belê belê serî de konseya her 15 endamên Konseya Ewlekariya Neteweyî ya Neteweyên Yekbûyî derket belavûgek li dijî belav kir û got em Li dijî vê hewlê ne Kurda tiştek nekiribû. Kurda wek rojek ya şahiyê, wek ya dîlanê cil û bergê xwe yên neteweyî bi keyf û şahî bêyî ku yanî êrîş û azarekê bidin her ti bende rihekê çon ser sindoqa dengdanê. Sindoqa dengdanê dinyayê hemiyê de wijdana demokrasiyê, bingehê demokrasiyê, bingehê yasadanînê ye, bingehê zagonên bingehê demokrasiyê. Erê Kurda tiştek nekir, Kurda hiç êrîşek kesê nekir. Lê Kurda got em dixwazin serxwebûnê. Tenê got em dixwazin. Te nedît. We dît çi serê Katalonyayê kirin. Evî serokê Katalonyayê jî û dîsa çend wezîr hatin yanî wana jî dixwazin dadgehê bikin. Îsa ne. Dewletên hêz rê nadin. Berê berê îca ji bo wê ji bo wê kêşeya Kurda net yanî rast e kêşeya wa serekî heger mirov li nav mala xwe de malek ji li nav xwe de yekgirtî bi ew mal yektir bi malek malek. Heger gundek ji bi wesa ye heger qezayek ji bi wesa heger miletek ji bi ji xwe pêwîstiya sereke yekgirtina wa ye lê kêşeya Kurd Anî arîşa we yekgirtinê ji cerdî hêzên dereke nahêlin yanî çavnebarên ew pêkhateya navxweyî ya navmala Kurd pêk bê bi her awayî tevdan û têkdan û destêwerdanê dikin û ser wê de ji wek min got evên ku li dijî vê pêkanîna navmala Kurda Kurd navmala xwe pêk bînin û hev bê û yekîtiya xwe çêkin wê derê her roj bomba dikin têk didin diberdin yek û li ser wê de ji sîstema navneteweyî jî yanî wek min got asteyê siyasî de piştgirê wa hêz û derdûran in ku yê ku navmala Kurda têk didin. Ji bo wê rewşa Kurda, arîşeyên Kurda divê em qet hîç ti Kurdek ji bîr neke dê arîşeyên we her tim gelek hebin û dê berdewam bikin ji ber ku dewletên dûrê Kurda şêweyeke medenî, pêwendiyeke medenî di gel komelgeha Kurd çênakin. Tu dixwazî bila folklor jî be, ne muhîm e. Ez ê bêjim Katalanya dewleta İspanyayê têkiliya gelek medenî di gel komelgeha Katalana pêk tîne. Hiç bi tadaya lêdan û hepskirin û nizanim qedexe. Ne bûye lê xwestin. Gelek rehet welatê xwe bi dewlemendiyê pêş xistine. Avtonomiyek me sahibiye weke İspanya rê. Hemû tişt problemê wan tune bû lê xwestin cida bin. Yanî we gelek spas kek Mihemed rastî jî bersîvên gelek têr tije yanî ez dixwazim bêjim Xwedê ji keda we emekê we yanî razî be û rojnamegeriya Kurdî de xwedan xwedan ezmûn û kedeke mezin in spas bo bersîvên we û xweş bin ez jî dixwazim naka hinek bi destûra ve be hinek dereqa çi jî hebe ev radyo me Kurdî jî heye Kurdistanê ez hinek dereqa dîroka me jî bêjim kekê Tîtal kekê Mihemed dibe bala we jî bikişîne em çi rewşê danin yanî îro dereqa rojnamegeriya Kurdî xeber didin yanî dawiya yanî ez dixwazim bêjim ku Çend sal e yanî zêdeyî sala 1970 Radyo Kurdî ya Kurdistanê hat damezrandin û dema ez dema hele dibistanê min temam kir yanî. Kekê Keremê Anqosî ev jî mamostayê me, ev jî serokê Radyo Kurdî ya Kurdistanê bû. Ewî ez teklîfî radyo kir, ez teze min mekteb xilas kiribû. Piştre em pênc kes tê de dixebitîn. Ev jî bawer bikin hîngê va dîsa ya va çêtir e kekê dîta hîngê va 15 deqe yanî 40 salî Kurdca zêdeyî 15 deqe nedane me 15 naka êdî bûye 25 deqe ev jî yanî 40 salî zêdetir e veşanî danin û ez çi dixwazim bêjim li gor min li gor min rola medyayê way diasporayê de welatek wisa wek em tê de dijîn ji bo pêşvebirina ziman û parastina çand hunera Kurdî de gelekî girîng e çima zanî bi taybetî dema ku parçeyekê ji milet yanî ji milet welatekî biyanî dijî li xerîbî dijî ev gelek girîng e û ger dema ku dibistanên zimanê Kurdî tune ne, derfeta xwendin nivîsana Kurdî tune ye, radyoyên Kurdî wekî dibe xwendingehê, dibe zanîngehê û hebûna bernamayên wisa yanî çîrokan guhdarî dikin, şanoyên şanoyan guhdarî dikin, guhdariya folklorî yanî çîrokên folklorî, stranên folklorî dikin, yanî ev dibû ev divê dibû sedema yekbûn û yekgirtina gel. Dema Sovyeta berî de komên reqasên yanî bal me Kurdistanê dema Sovyeta komên reqasa stranan hebûn, şanoyê me hebû, koma civanan hebû, koma wenakêşan nivîskaran hebû. Di heft mektebên Kurdistanê de heftê carekî zimanê Kurdî yanî zarokên me perwerdeyê zimanê Kurdî dibûn. Yanî Hefteyekî carekî rastê dersan didan dîsa jî tinebûnê çêtir bû. Mixabin piştî li veşandin dewleta Şêvrê îro li Kurdistanê malbetên çandî ti tişt malbetên çandî ti tişt nemaye. Bes maye ev jî radyoya Kurdî, radyoya veşana bi zimanê Kurdî û tê de piştî du sal berê kekê Keremê Anqosê mamostayê min çû remetê ez tê de tenê me. Ez xwe xwe amade dikim, werdigerînim, ez xwe xwe dixwînim û dîsa problemek heye yanî becala me tune em kadroya hazir bikin wekî ciwanan bînin radyoyê ev jî ev jî yanî bal me jî pirsgirêka kadroyên heye ev jî bi serê xwe pirsgirêkeke mezin a min vê dixwest bigota yanî em ne malekî ne dibê lê halekî ne lê ya we dîsa çêtir e ji halê me kekê Tîta kekê Mihemed. Hêvî dikim yakî bal me jî rewş çêtir be. Yanî ez daha digihîştime pirseke sahê ji bo va cenabê va re her dara yanî tiştek kis heye min texmîn kiriye Ez hêvî dikim ku wekî hûn jî min re gotinê min razî bin. Yanî her mirovek ku xwedî ked û xizmeta mezin e di warê pêşxistina çand û zimanê xwe de, dibê keda vî mirovî gerek bê şikirandin. Ez dizanim gelek ji rojnamevanên me yên xerîbî ku diasporan dijîn, ne ku tenê rojnamevan ku karê civakî dikin, nivîskarên me ku wek yanî wek leşkerê vindane. Yanî kes yanî haş wan tune ye, wan nas nake, navê wan ne diyar e û çiqas car yanî ez dibînim yanî xelat têne belavkirin, festîval çêdibin, qev mirovên yanî lê xerîbî nakeve bîra ti kesî. Mixabin çiqas rojnamevanên me yên hêja çûne ser dilowaniya xwe, rewşenbîrên me ku Ji bo rast e wana xerîbî diman lê ji bo kar ji bo Kurdistanê ji bo welatê xwe kar dikir, vanê xizmetê dikir. Yanî ewana nehatine xelatkirin. Yanî pirs ne li xelatê de ye. Yanî ez dixwazim bêjim li ser qedirgirtinê ye kek Dîtalay. Bavê we yê rehmetî Ez dizanim medala zêrîn alî hikûmeta Ermenistanê ve hate xelatkirin, pênûsa zêrîn hate xelatkirin. Gelo ji hêla hikûmeta Herêma Kurdistanê qet tiştekî xelat dane ke bavê we yê rehmetî? Belê, belê ewî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezîreta Rewşenbîrî Medala Zêrîn ewana jî daye bavê min sala Ya Herêma Kurdistanê. Ya Herêma Kurdistanê. Xwedê saetê bi dewan baş e lê çiqas hene kekê dîta wekî nehatine yanî keda wan bîra kesî da kes hemû bi kes pirs dike kek Mihemed yanî ev gotina min bû yanî dixwest bigota rast e em diasporayê dijîn hezaran yanî çavê mîlyonan Kurdên diasporayê çavê çavê me li Kurdistanê ye. Yanî çawa xwayî xudanê xwe wan dinêrin. Gerek ewana jî pevgirêdana me be, têkiliyên me me wan ji bîr nekin. Em jî her kes alî xwe de karekî dike. Rast e. Kekî tê li Ermenistanê, te li Tirkiyê, ez li Bakurê Kurdistanê, ez li Gurcistanê, çi xwesene li Rûsyayê, Ewropayê eger em xizmeta gelê xwe dikin, dibe keda tu kesî neyê ji bîr kirin. Ay ev bû dizam ez gelek car ser vê yekê fikirî me çiqas rewşenbîrên me zanî biborînin ay Keremê Anqosî 40 sala radyo Kurdî kar kir qey yekî nizam. Dibe ez nizam dibe ez dibe ev ne rast lê ez disa difikirim gerek bîr nekin keda tu kesî neyê ji bîr kirinê. Rast e. Rast e. Bela Xan rastî ev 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 xaleke pir pir giring e xaleke însanî ye. Belê belê. Wefadariyê ye. Ji take heta takeyê dî, ji kar heta karê dî yani ev karek hestek yê gelek gelek yê însanî ye. Yê yê perepêdana însanî ye, hestên însanî ye, şiyanên însanî ye û ya ku ji aliyê însanî astê însanî de însanî jî zêdetir hestê wî yê însanî ser linga radgire û erka însanî wisa dike ku pêş xwe bibîne ev xala wefadariyê ye. Ev xala wefadariyê ji take heta take dikare bibe, ji nav malbatê heta nav malbatê dikare bibe. Lê weke cenabê te ji behs kir îro em dibînin Başûrê Kurdistanê malek ya me Kurda heye cihê wê hêj çend biçûk ji bi lê çavê Kurdan hemûyan li wê malê ye. Ew mal jî lazim e pêwîst e bibîne ku bibîne Hemû zarokê her derê her derê dinyayê çavê Kurdan lê ye. Yanî divê ew jî dikare berpirsyariya vê pir pir giran be. Dikare gelek rehet be. Lê divê divê vê hişk di vê dîtinê û vê baweriyê de bi ku yanî wiha ye hestên neteweyî yê mileteke wiha wek miletê Kurd bi dirêjaya sedsala derbeder û parçe bûyî û diyasporayeke gelek berfireh li dinyayê hemûya pêk hatî û heya niha gelek hunermend, stranbêj, medyakar, nivîskarên wan li gelek cihên dinyayê bê xwe xwedî xwe dan çûyî û kesek rojekê li ser tirba wa ji nebûye. Yanî ji ber wê yanî aliyê xala wefadariya însanî jî divê her takeyek Kurd baştir hest bike li ser milê xwe û vê xalê nemaze müessese û hikûmetê Kurdistanê weke müesseseyî yanî li vê mijarê de şiyar bin û vê mijarê de erka xwe bi cih bînin. Çend zehmet bi bila lê ya ku mileta ji dike milet, neteweya dike netewe û maneyekê ji dide dezgehên wa yên neteweyî ev aliyê însanî ye. Însanî hebe, mirovayî hebe, germa germaya dilê gerek em hîs bikin vê germayê. Baş e dîsa wekî dilê min de bû derd. Min got pakê kekê tîtal yanî kekê tîtal bavê te yê rehmetî yanî keda wî hate şêkirandin. Zanî em ne hevcî xelatan in. Na ez dixwazim bi baş yanî tê bigihîjin ez dixwazim gudariya wan. Yanî em jî evledê vî malî ne. Yanî rast e em îro dûr in em xerîbî ne. Lê em ji bona navê Kurd û Kurdistanê dişixulin. Ne wisa kekê tîtal kek Mehmet. Rast rast e rast. Yani ez hîvî dikim ku dengê me bigihîje rayederê dibin yani evane da zêde gudarî bidine diaspora Kurdên diasporayê û piştevanî alîkarî bidine wan yani vî tiştî da û tişta yani digihîşte kutasiyê min we westan didî biborînin ez dixwazim mêwan ezîz dixwazim çi bêjim kekî Mihemed kek Tîtal ev kesên ku yani di mercên dijwar de xebatên pîroz kirine xizmeta gelê Kurd kirine û di riya wê xebatê de sed yanî hûn zanin bi sedan rojnamevanên me rojnamevanên me hat şehîd bûne hatine kuştin hatine girtin yani ez dixwazim yani şehîdên me ku par par jî xebatkareke Rûdawê par bû na pêrar bû keçe destê yanî navê bixabin ji bîra min çû keçeke delal rojnameger hate kuştin çiqas rojnamevanê me hatine kuştin bira Yani bila rehma Xwedê rehê wan be, rehê wan be, van şehîdên me, rojnamevanên me be kî çûye yanî ji vê dinya heq koç kiriye û hemû karmendên çapemenî û medya kurdî bi yanî bi navê malpera Riya Teze, bi navê xwe û bi navê Radyo Riya Teze bi salvegera roja rojnamegeriya kurdî ez dil û can pîroz dikim. Eger gotinê we me ne vane kerem bikin bêjin em gihîştine dawiya bernamayê ve vê dixwest bigota yanî ez hêvî dikim me hindi yanî. Pir yan hindik me hinek problem serê problema vekir me yanî min fehm kir çi heye. Çi got we hene mî digihîştina kutasiyê ser çawa ser serokekê tîto tu zû da bêdeng mayî kerem bike bêje digihîştina kutasiyê. Ê dawiyê dîsa dîsa ez ê sa bêjim hêja wa dîsa dereqa yekîtiyê de xeber dida dewletê hemû dewletê hûn zanin wekî siyaset siyasî tiştekî gelekî hûn ê biborin tiştekî gelekî qirêj e siyaset. Belê belê. Ev bêtifaqiya miletê me miletê mayîn bona xwe dewletê mayîn bona xwe didine xebatê. Bo berjewendî xwe rast e. Belê. Ew bo yekî Ermenî re rojnamevan bû van e dîsa. Min carekî dereqa serbixwetiya Kurda de xeber dida. Got Kurd tu cara wê nebine serbixwe. Min got bo çi? Tu hetanî ew bêtifaq bibin ew ê wisa jî serbixwe nîbin. Wextê tu fikirî em bijin bi rastî wisa ye. Em bijin tifaq lazim e. Lazim e ew ekî çêbû hemû pirsgirêkê bêne helkirinê. We dîsa wê yekê dixwazim û spasiyê we dikim xanim Bêla. Spas. Ezetek mezin min pevîna mestan xwedê gelek spas kekê tîtal kekê Mehmet eger gotineke we heye kerem bikin bêjin. Belê Vêla Xan gelek gelek spas ji bo beşdarbûna vê bernameyê te hazir kir û te em dawet kirin û em ji beşdar bûn. Gelek gelek spasiya kekê Tîtalê Kerem dikim û careke dî hemû xebatkarên Radyoya Yerîvanê bi rêz bi bîr tînim û her ji aliyê ragihan rojnamevanên şehîd de ji wek tê zanîn gelek rojname hem li kanala Kurdistan TV û hem jî li kanalên dê biraderên me rojnamevan şerên DAIŞ'ê de şehîd bûn. Ez bi wa ji birêz bi bîr tînim û înşallah dê ew her tim li bîra me de bin. Her salên notê bîra me tên li Bakurê Kurdistanê bikujên yanî pêla bikujên wan ne diyar rojnamevan Hafiz Akdemîr biraderê ku herî nêzîk min bû kesê ku pêşiyê li wê pêlê de hat kuştin rojnamevanê pêşiyê jî li wê pêlê de hat kuştin ew bû paşê Musa Enter û rojnamevanên yên bi dehan rojnamevanên yên Kurd hatin kuştin. Ez wa hemûya bi bîr tînim û ew hemû hêj ji tekûşerê rêya me nin û ev hemû mîrateke bo me maye û berpirsyar û erka neteweyî ve ji ew erka we du xwe hiştî li ser milê me maye û ez hêvî dikim hemû rojnamekarên Kurd, medyakarên Kurd hêj baştir û hêj saxtir û hêj selamettir karê xwe rehettir bidomînin û bela û tûş û belayên belayên ku li tûşî wa dibin kêmtir bibin, zordestiya li serê wa tê kêmtir bibe û ez carek dî silav û rêzê xwe bo cenabê te û bo cenabê kekê Tîtalê Kerem dişînim. Gelek spas. Her hebin. Ez gelek serfiraz û serbilind bûm beşdarî vê programê bûm. Gelek spas. Gelek spas rastî jî. Ez ê partî Kurda. Hemû rojnamevanê Kurd boy vê salvegere re ez hemiya pîroz dikim. Hemû ez jî bêjim partiyên Kurdî yanî nabin yek hemû bira rojnamevanên Kurd bibin yek. Yekbûna xwe çêkin, tifaqa xwe çêkin. Bira rastiyê bêjin. Bo berjîvandî gelê xwe de bin, ne berjîvandî partiya de bin yanî hêzeke bin. Bira pêşî berjîvandî xelkê xwe de bin yanî xizmeta gelê xwe de bin. Ne bisa yanî tenê berjîvandî partiya yanî rast nîne. Ez çi bêjim ez gelek ez dîndara we têr nabim ez xwedê eger mecal hebî ez heta sibe zû were were deng kira lê dema me jî dî me gelek weke du saet em hevî danin beşanî dan ez gelek gelek spasiya we dikim bi siheta we xweş be mala we ava berêzdarê nêja Birêz Mihemed Sandrî birêz Tîtalî Kerem herwa birêz Ebdo Seîdî ev jî digel me bû yanî weşana wî hebû mecbûr bû xatirê xwe ji me bixwaze dê Xwedê saeta wî razî be. Xwedê ji keda xizmeta we ya giranbiha razî be. Gelek spasiya we dikim ku me derfetê da me ji bo parvekirina fikir û nêrînên xwe û yanî temaşevanê me re û pêviya gelek gelek salên bextewar, jiyaneke xweş, berhemê bernamayên xweş ji we dixwazin mala we hezar caran ava be bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Spas. Spas. Saeta we xweş be, gelek spas. Temaşevanê ezîz vîdyo veşana me yê jî îroyîn tebon bû amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye derênerê veşanê Marûf Aslanova hetanî veşaneke din û mêvanê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Xwe trê we.